Temaşevanên hêja, dema we xweş. Hûn bi xêr hatin bernameyeka din ya Xweşbêrika Dem bi Dem. Di programa me ya îşev de em ê li ser Selahedînê Eyûbî û xanedaniya Eyûbiyan rawestin. Kî bûn, çi kirin, bi ku de çûn. Em ê pirtir yanî li ser eslê wan, jiyana wan, karûbarê wan rawestin. Çend hefte berê mêvanê min ê îro ku Mihemed Emîn Narozî ye, me em li ser Eyûbiyan rawestiya bûn ama pirtir li ser rola wan a di tarîxê de, tarîxa Kurdistanê de. Îro bi taybetî em dixwazin bi hûrgilî, bi berfirehî yani ser eslê wan kî bûn, ji ku hatin, çi kirin, em li ser wan em ê rawestin. Wek min got mêvanê min mamoste Mihemed Emîn Narozî ye, yek ji xebatkarên herî bikêrhatî, zane û yên ku yanî di vî warî de kûr û dûr xebat kiriye. Mihemed Emîn Narozî ye. Cardin em bi hev re ne. Gelek spas Seyda tu bi xêr hatî. Spas ji bo ku te vexwendina me qebûl kir. Gelek spas ji bo gazîkirina we û gelek spas ji pişt perdeyê re ku vê wekî îdare dikin û şeva êvara we teva bimîne xweş û ya guhdar û temaşevanan. Berî pêşiya dixwazim tiştekî bêjim îro pê sibê mexabe mesa kir ku Seydayê Mala Emadînê Gurdilî honraweyê bi nav û dengê neteweyî û xebatkarê doza Kurdî mixabe ewka korona êşa koronayê koça dawî kiriye em li vir em pirê xemgîn û ber ketine dilê me pêşewtiye û em hêvî dikin ku rehma Xwedê şa be gora wî bihişt be bêguman di fedla şehîda de ye ev bela êşan ê ku pê bimire di fedla şehîda de ye û bira serê malbata wî û dostê wî û heval û hogirê wî û hevalbendê wî û yê me hemiya yê ku wî nas dikin temama sax be bi rastî windabûneke bê wext bû. Belê. Spas mamoste Seyda Mela Îmadedîn bi rastî yanî ji kevn de bi xebatên xwe û bi şeirên xwe û bi ruhiyeta xwe ya kurdperwerî yanî gelek coş dida me û rênîşanê me da. Em li derê wî bi bîr tînin bi rêz û ruhê wî şad be di nav şehîdê karwanên Kurdistanê de. Amîn, amîn. Baş e, em dest bi programa xwe bikin ne Seyda? Belê kerem ke. Baş e, ev wek min got Selahedînê Eyûbî û Eyûbiyan yanî li Rojhilata Navîn dewletek împaratoriyetek danîne ku ji ji Lîbyayê Tûnisê bigire heta Yemenê û beşeka muhîma Erebistanê û bigire çûye heta yanî min Sûriye û Mezopotamya jor û Musul û Hewlêr û heta here bigihîje Hekariyê û di were biçe yanî Xelatê seranserê Kurdistanê împaratoriya xwe mezin xistiye destê xwe û di sedsala 12 û 13 de di destpêkê de taban piştre jî şaxên ku ji wê de ji wan derketine û peyda bûne hê gelek salên din ê heta sedsala 15 û 16 jî destpêka sedsala 16 jî meselê Heskîfen bê yanî hatine jiyane exwas roleka wan dûr û dirêj di tarîxê de li Kurdistanê û li herêmê heye. Ev ev Selahedînê Eyûbî kî ye? Ev Eyûbî kî bûn? Ji ku hat? Em ji wê dê dest pê bikin eger bi îzna te be. Tu çi dibêjî? Baş bira be. Malbata Eyûbî eslê wan weke ku gelek agahdarê ji bi ser agahdarê ser malbata Selahattin ji Divînê ne, xelqê Divînê ne, xelqê Divînê ji rewadiyên Divînê ne. Ev rewadiyên ku pismamê şedadiyên wê dirê ne û di dema ku ew wan ji wir bar kiriye yan jî berî dema wan bi sedsalakî. Ew li Divînê dewlet Divînê li Gencê li Aniyê li wan dera û der û dorê wan dewleteke dewleta Şedadî hebûye ew jî hingê li wê derê li ba wa bûne. Navê Divînê di van tarîxên vê dawiyê yê erebî de weke Debîl derbas dibe. Vêga ew nav jî nemaye, ew jî nemaye. Gorî ku min wê rojê di derekê de dî, ciyê wê ciyê Êrîvana vêga bûye. Êrîvana Ermenistanê ya ku vêga paytexta Ermenistanê li wir bûye. Li wir tabî ji bilî ku Selahattîn di nameyeke ku dibêjin Selahattîn de ewka Îskenderûnê de kitêbxaneya Îskenderûnê de hatiye dîtin ku ew jî dibêje û wekî din çavkaniyên çi ereba çi îslamê ê kurdê ku bi erebî nivîsandine tev jî diyar dikin ku ev ji xelqê divînê ne li wê derê dema ku ev êrîşê oxiziya taybetî nexasim ê oxiziya hatine ew ewka xwe de dibê tirkmena mebesta wî ez bawerim di wir de oxiziyê tirkmenê oxizî ne wextê ku hatine wa dera û li wa dera tevdanê kirine û xeracir kirine û li wê derê rewşa wan ne baş bûye ji wir rabûne di wê navê de berî hingê dostekî Şadî hebûye, bavê Eyûb û Şêrgo Şadî hebûye ew Na berî em biçin wira mamoste. Ê ku li divînî bûn eslê wan me got yanî yê ku herî pêşî em nas dikin Şadî heta Şadî bin Merwan jî tê gotin yanî ew kes biye li divînê û ew Şadî yanî ji divînê Birêketî û ber bi ber bi başûr ber bi Iraqê ve ber bi Tikrîtê ve hatiye ne ew Belê bilê pirê çavkaniya û li gel kurê xwe her du kurê wî hebûne. Pirê çavkaniya weke ku ew her du kurê xwe hatine çavkaniyek di derekê de İbnû Kesîr e ne şaş bim di wir de dibêje ji Cebelcûrê hatine. Belê. Cebelcûr dibê çavkaniyê ew kê kevn ê erebî dibêjin ku ciyekî nêzî dora navbera Elazix û Bîngolê wa de re dibû. Meriv texmîn dike ku Cebexçûra vê gayê belkî yan jî Cebexçûreke kevn vê ga Cebexçûr dibêjin weke gundekî piçûk e lê belkî ji wir be lê ya rastî yanî tevayî hev hemfikirên ku ew ji divînê hatine, bi kurê xwe ve hatine, hinek jî dibêjin çavkaniyek do jî bidê de dibê bi malbata bi êla xwe ve hatine. Belê. Hatine yani xwe yani mîrin begin yani ne insanê koçerê normalin ê ku ji hatine û bi xwe jî belê jî berpirs û yani rêber û kesên ku yani em bêjin bajara welata orduya îdare dikin însanê pêşketiyê yên civatê ne û gava hatine jî naskirî bûne yanî bi heyata xwe hatine naskirin ku yanî ku ne naskirî bûna ne berê bi xwe jî ne îdarekirên hinek bajara bûna helbet yanî îdareyek wiha teslîmî wan nedat kirin li li ew ê lê berê ku em werin vira tê behskirin ku Belê. Yani ew rewadî û rewendî jî tê pê ve tê girêdan. Behsa rewadî hinek dibêjin ku berê zemanê berê hinek rewadî hebûne ku Ereb bûne ji mintiqa Besra Yemenê berê Yemenî bûne Besra hatine li mintiqa Tebrîzê. Ew rewadiyê ez çi ne çawa ne ev mesela girê ev rewadiyê hizbaniya Ev rewadiyê ezdî ne, yanî ew ê ku dibêjin ereb in, ew rewadiyê ezdî ne. Di hinek tarîxa de navê we weke rewadî bi ew tê lê û ew rewadiyê ezdî jî li alê Azerbaycanê, alê bêtir li alê Îran û Azerbaycan şaxê nêzî Azerbaycanê mane. Lê ew rewadî 100 sal berî van şedadiyê ku li ewkê li li aniyê û divînê bûne ew berî wan yani desthilata wan hêza wan û ewka wan nav û dengê wan nemaye. Li gorî vê mesela çavkaniyek di dovê dawî ez li rast lê hatim ku dibêjin ev rewadî jî bavikek ji şedadiyê şedadiyê ku ew jî bavikekî Hezbaniyan e. Belê. Hezbanî yani. Kurdin. Ev hezbanî jî çend çend bav eşîrê way mezin hene, hekemî hene, hekarî hene, mêhranî hene. Rewadî hene û Şedadî hene. Inca ew mesela Rewadî û navê wan tabî bêguman ew 100 sal piştre ye. Yani kesekî ku eseyî tesbît bike, karibe tesbît bike ku ev Rewadî ji wan Rewadiyan e, nabe. Lê dibe ku yek ji wan serokê wê derê navê wî Rewad hebe, ê Rewadiyê Ereb û em bêjin Kurd ja ji wî wî navê his kiribe, li pêşiyekî xwe danîbe, yan jî têkiliyê wa û hezbaniya jî xweş bûne, belê ew Rewadiyê Ezdî jî têkiliyê wa xweş bûbe, ew jê his kiribin, navê wan xwe kiribin û dûr de wisa çûbe. Bêtir gelek cara jî navê eşîra navê mezinekî wan jî hatiye yanî. Belê, rast e. Ji ber wê ew mesela ku yani ew rewa ew ji wan Ezdiyan e, bi rastî jî yani pir ihtimaleke pir dûr e. Ne mumkin e yani. Ji xwe wek te jî behs kir, yani ê ku behsa Rewadiyên ku dibên goya Xwedê giravî Ereb in, yani berî ku hîn yani Selaheddîn û Rewadî ê Hizbanî derkevin li wê derê, yani Rewadiyên Kurdistanê, dewlet û Şedadî û Merwanî, ew berî wan ji xwe behsa navê wan. Salê 800 de ne. Ew salê 800 de ne. Belê. Belê, salê 800 de ne. Belê. û ya di dua mesela hinek dibêjin wan dibêjin em hinek namazevanê Tirk jî dibêjin tiştekî wayî bi Tirka ve jî heye, çimkî navê wan Toxtekîne, navê zarûyekî wan Toxtekîne, navê yekî din. Em piştre were ser vê ya kengî em ew bûn em karin behs bikin. Ew mesela Rewadiya ez dixwazim tiştekî bêjim. Yani mesela Rewadiyên ku Ereb in, ew jî tu yani behsek wiha hatiye kirin. Yani Rewadî ê Êzdî niha gava em bala xwe bidin mintiqa ku ew behs dikin, Xwedê giravî ji Yemenê hatine li mintiqa Besrayê bûne, li wan dera bûne, ji wê derê jî guya şandine. Ne tabi bi vî awayî gava bê ew kirin nayê wê manê ku ew Ereb bûne. Yani mesela gava em bala xwe bidinê hên di wextê Sasaniya, destpêka Sasaniya heta wexta Sasanî nû jî ava bûne, eşîrên Kurda, Kurd, nüfusa Kurda li mintiqa yani Basrayê, ew kurfeza Basrayê, dedi li bakurê wê mintiqeyek heye, eyaleteke jêr dibêjin Fars, eyaleta Fars, yani bingehekî wek dergûşa yani Kurda ye, yani nüfusa Kurda ye, hê ji wexta destpêka Sasaniya de Kurda li wê derê rol leyîstine, heta di dema Sasaniya de dey Sasanî ji wê derê ber bi Basrayê û ber bi Xelîcê çûne, heta wextekê Yemen jî xistine destê xwe, dibin desthilata Sasaniya de derbasî heta Misrê bûne. Yani ev warên ku wê dema ku tê behskirin destpêka İslamê û berî İslamê û evan ewa em dibînin ku ew ciyê ku tên behskirin ne yani 100% ciyê Erebane, ji Ereba heta pirtir Kurd, yani mesela em Basrayê û em Kirmanşanê û ba Hemedanê û ku Ekbatan hîn wexta meha wexta hîn medyayê ev tişt hebûn. Gava em wan li ber çav bigirin, bi taybetî jî ew mintiqa Fars, em dibînin ku yani ew rewadiyên tên behskirin 100% nayê wê manê ku Ereb bin, yani karin Kurd bin jî, yani hinek hatibin wê derê û piştre yani ew ev ji xwe bi hev nayên girêdan, yani ew hê yani 100 salî zêdetir berî wan ji wê mintiqê navê wan hatiye dûrxistin. Ev jî agahiyek min xwest ez bidim. Îja eger em werin Belê, ser vê jî dixwazim tiştekî bêjim. Belê, kerem ke. Rastî yani ew rewadî ne ew rewadî tenê, gelek mesela meriv Mesûdî dixwîne, van gelek ew ka dixwîne, esas bi rastî ew jî babeteke ku meriv kare li ser dûv û dirêj wê meselê jî zelal bike, çimkî di gelek çavkaniyê Erebe, çi Mesûdî be, heta İbn Hewqel bîle dibêje di nav Kurda de van eşîrê Kurda dijmêre, dilê di nav va de hinek qebûl dikin ku ew jî malbata Ednanî ne, yani jî malbata van Erebê Yemenê ne. Dûr de yani leystikek heye, ez piştek mesela wê dirêj e, yani dibê meriv berfireh ser. Yani bi kêmasî em zan ê ku yani rola Kurda dernaxin, rola Kurda didin aliyekî û bê ku rola Kurda jî hebûna wan a li wan devera li wan mintiqê li ber çav bigirin, hema bi awakî sivik û basît bi ew ê yani deçin ji bo ku mintiqa bi Ereba vegirê din ya bi derek dinê vegirê din. Ji wê bêhtir. Xwestine di mesela yanî li gorî hinek çavkaniya jî û baweriya min jî xwestine di mesela wextê xiracirê navbera Ebasiya û Eyûbiya de Belê. Edim Eyûbiya de Emewiya de dûr wa bigihîjînin ji ber wa bigihînin ber xizmeta Ebasiya û ku zora wan karibin zorê ji Emewiya bibin ku weke Müslimê Xorasanî û gelek serdarên wî jî ji wan bûn ku bi wî awa jî bi rastî bi ser ketin. Belê belê. Yani mer kare dûr de bêjin. Belê. Baş e em ew bes e em te behs kirî je ku yani ev ji divînê bi rê ketin hatin yani şadî û kurê xwe behs tê kirin ku yani Eyûb û Şêrko. Belê. Û tevî aîla xwe, malbata xwe û em bêjin siwarê xwe û merivê xwe meriv kare texmîn bike ku ev îje ber bi ku de çûn, çûn kê derê, li ku man? Ev hatine hatine Bexdayê. Berî hingê di wê wextî de di wextê ku tam bûbû tengasî lê lê hingê dostekî Şêrgo yekî ku berê koleyekî spî bû li li Divînê û li wir ewkek derket û ewkek weke bêjin sûcek kiribû ji ber wê jî dixwestin ku wî ceza bikin heta bikujin lê Şêrgo wî ewka wî kir Xwedî lê derket yani yani xwedî lê derket efa wî da derxistin û wî şande ba ba sultanekî Selçuqiya û li wê derê bû weke atabegekî wan û pişt re li ewil alê Faris li wê derê û pişt re jî ji wir jî bû çû Bexdayê li wê derê bû ew wextê ku dora em bêjin yek ji wan telebê wî xwendevanê ê ku dersa wa dida wa digihîşt perwerde dikir ew tê ser hukmê Selçûqiya li Bexdayê hingê ew jî dibe şihnê yanî serokê ewlekariya Bexdayê. Inca wextê ku bi rewşa şadî ku li li duvînê tengasiyê de wisa çêdibe pê dihse, radibe wî vedixwîne dibêje were vê derê were ba min. û ew jî radije hinkê malbata xwe û belkî jî miheqeq divê hêza wî jî hebe çunkî ku hêzeke wî tune be meriv merivekî di dua bajarekî sax weke Tikrîtê naspêre wan. Li ber wê wextê ew diçe Bexdayê ew jî dibê wela va Tikrît ewka min e mîrgeha min e îqtaa min e ez dixwazim herî bivî dizdarê wê derê yanî em bêjin waliyê wê derê. Ser navê min tu wê derê îdare bikî. Ser navê min tu wê derê îdare dike ew diçe wê diçe wê derê Piştî çend sala ew ku wefat dike hingê kurê wî Necmedîn dixe ciyê wî. Necmedîn Eyûb. Necmedîn Eyûb dixe ciyê wî. Tabi wextê Necmedîn Eyûb dixe ciyê wî di wir de di wê navê de di navbera Emadeddîn Zengî û Qeraca û Sultan Mehmûdê Selçûqî de Selçûqî de şerek derdikeve ku di wir de hêza şaxê Emadeddîn Zengî Emadeddîn Zengî wa dişkê wextê ku dişkê tê alê Tikrîtê tê nêzî Tikrîtê li wê derê Necmetîn Eyûbî her halde tê de em bêjin çirîskê pêşerojê dibîne û ji ber wê jî radibe yan jî belkî jî dostaniya we berê hebe yan jî nizanim Berê bavê Îmadeddîn dostê Bozanê Kurd bû. Axsenqer Axsungur bazê dostê Bozanê Kurd bû. Belkî jî ji wir ew pêwendiyê wan heye. Ber wê alî wa dike ew ji wan re dişîne, kelek dişîne, qeyik dişîne, wan derbasî dike, da 15 roja li ba xwe dihêle û piştre tiştê ku wanî hinda kiribin gelek alîkariya madî jî bi wan re dike û heywan dide wan û wa dişîne dişîne Musulê hatine ji bo karin Musulê xelas bin. Dişîne Musulê belê. Piştî nivê nabênê de yanî ew îmadên zengî û Selçûkî yanî ew ê wek yek jê Selçûkî ji xwe em bêjin dewama Selçûkiyên Îranî ne. Ev ê dinê jî Atabek in eslê wan ji tabî zarokê Aksunkur in bes Îmadedîn Zengî cara pêşî mîrgeh daniye. Yani ama berê ew kokê min jî reqabetek û şerek di navbera her duya de hene yanî. Aksungur berê jî Aksungur berê jî mîr serdarekî Selçûqiya bûye. Serdarekî Selçûqiya yê baş bûye hê heta dibêjin hinek serdarê. Yani esıl da mîrekî serdarekî yekî Kur Aqsenkerekî Kurd bûye. Belê. Kurdên Hezar Espî li ewkê hebûne li alê Îranê. Belê li alê Faris jî li alê Faris hebûne. Ew li wê derê hingê serdarekî wir bûye piştî ku ew tê war ew tê carekê de tê civîneke wel nêzî Bexdayê çêdibe batinî êrîşî wî dikin wî dikujin hingê ew ji wir werhasil ew inca zarûyê we axsin qir û senqir û senqir tek sê çar heb ji wê malbata hezarzefiya jê hene ew inca piştre ew ji wir tê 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 digîje Melîkşah piştî Melîkşah hingê ew axsinqir û bozanê Kurd dine destê ew hingê Riha ya ew Bozanê ku li dora Riha ye ne Riha ye û ew jî Mûsil jî dide ya dide Aqsenqer hingî. Belê. Ji wir Başa em ê niha veger car Îmadedîn, Îmadedîn me got bi alîkariya Şêrko û û Eyûb, Necmedîn Eyûb yanî ji ewa xilas dibe ev alîkariya wî dikin ew tên Mûsilê belkî diçin Helebê ya ji Mûsilê ye esas Mûsilê hingê desthilata wî li Mûsilê Belê belê Êja ev ya wek dibe yanî dostaniyeka hê xurtir di navbera wan de yanî ku alîkariyeka wan a mezin ji ji Emîrê Zengiya re Îmadedîn Zengî re dibe û yanî qenciyeka dibe qenciyeka mezin. Ya piştre tiştekî din bûyerên din bi çi awayî tên em derbasî wan bibin. Çavkanî dibêjin ku eger hingê Necmetîn Eyûb neçe pêşiya meriv deşîne pêşiya wan û wan derbas neke û xilas neke muhtemel e dewleta Zengiya temamî ji hingê ji holê rabe çunkî wê bigihîjinê û wî wa bikujin. Belê. Inca piştî ku ew ji wir diçe hingê Şêrgo mervekî Behrûz Behrûz Şucaî dikuje. Ew Behrûz me cara pêşî navê wî got ew Behrûz qesta me ew kesê ku li Bexdayê bû ne bûbû şehne. Behrûzê şehneyê Bexdayê ew e. Ew ê ku alîkariya wan kiribû yanî dostê wan bû ew anî Tikrîtê bi cî kirin. Belê ew dostê Şadî bû. Belê ew dostê Şadî bû wextê ku ew li wê derê yek dikuje hinek dibêjin em bêjin ew yê katibekî wî ye yan jî wezîfedarê wî ku li ser rolantê wî ser dizdariyê ye werhesil ew tê hinek dibêjin jinekê dev davîje jinekê yanî xeber dide yan jî hinek jî dibêjin tiştekî din tiştê din dibêjin werhesil bi çi awayî be şêrgo aciz dibe û şûrekî serî wî dixe. Ku şûrek serî Ew jî yanî yekî hezkirê hezkiriyê Behrûz e yanî û tabî bi qîma wî nayê. Ew xebatkar ew jî xizmetkarê wî ye lê tikir lê li wir dimîne. Belê. Li ser ew jî weke çavdêrekî ser mîrgehê ya. Belê. Mîrgeh tenê ya Eyûb wa jî lê ew jî çavdêrekî wî ye ser wê dirê ye. Heta dibêjin katibê wa ye çiwe wê dirê ku li kontrola butça ew kê bike butça mîrgehê bike. Belê ji xwe gava îxta didin yanî bi şertê ku te dî hinekî wê ji xwe re bêlin hinek jî wê bişînî ji xwe diyê îxtayê re. Eyn wisa e. Ev hesab tên girtin bi vî awayî. Belê. Belê fermo. Bi vî awayî ew pê dihse Necmedîn pê dihse di mesela alîkariyê de jî ji ber ku Îmadedîn şaxê dijî xelîfe bûye ev jî li ba xelîfe bûye ew lê Îmadedîn şaxê Selçûqiya bûye yanî Mehmûdê Selçûqî bûye ji ber vê jî hingê jî li xweşa wî nayê ku alîkariya wî kiriye çunkî şer şerê Qereca û xelîfe û Mehmûd û Îmadedîn bûye. Ji ber vê jî ew hingê li zora wî çelê dey nake ku ev jî dibe inca radibe xeber ji we re dişîne dibê û ji ber ku kurê dostê min in Dilê min na destê min naçe we ez tiştekî we bikim. Ez çi cezayê zêde nadime we, nexwe ne wisa bûna min ji vê ev ji we qebûl nedikir, lê tenê ji axa min li ser ji mîrgeha min derkevin herin. Ew jî bi şev nîvê şevê radibin û barê xwe dine hev û serê sibakê şeveqê re bi rê dikevin ku hingê jî Selaheddînê Eyûbî di wê şeveqê de tê dinyayê ser li dinyayê. Belê ew hinek dîroknas nivîsin dibe ku yanî wê şeva ku ew ji Tikrîtê radibin ber bi Mûsilê ku wê herin yanî nav axa Îmadedîn Zengî wan wê di wê seferê de di wê şevê de Selahedînê Eyûbî çêdibe. Tarîxa çêbûna Selahedînê Eyûbî 1138 37 37 38 yanî nexwe ev bûyer jî wê wextê meriv kare bêje bûye. Ev bûyer jî wextê bûye. Înca ku diçine baş ba Îmadeddîn, Îmadeddîn hingê pir qedrê wan da wan, mîrge da wan, gund didine wan, em bêjin zevî dide wan, cewlîk didine wan we hesil û wa dikire wa dike wa digire dikire dike serdarê xwe yê herî mezin û herî bi rê bi hirmet. Piştî demekê ku înca Îmadeddîn berê xwe da alê Şamê ku têkeve şerê Xaçiyan, Xaçparêza, yan jî em bêjin Frenga li gorî ku çavkaniyên Ereba dibêjin. Hingê diçe Belebekê wextê ku diçe ew jî pê re diçin. Ew radibe Belebekê wextê ku distîne ji wan hingê Nuredîn wê Necmedîn dike waliyê wê derê. Wê derê teslîmî wî dike. Û Şêrko jî dike alîkarê xwe yên serekleşkeriyê. Ev Beelbek anha li Lubnan, li hundirê Lubnanê dimîne çiyayê çiyayê beşê çiyayên ê Lubnanê mintiqeyek gelek xweş e. Gelek xweş e. Durzî û Durzî û Ereb û hinek miletê din jî tê de dimînin Beelbek yanî gelek. Beelbek belê. Bi xêr û bêr e welatekî xweş e çiyayî ne jî zozan e. Salxê wê din pir bi xêr û bêr e tarîxî jî gelek eserê tarîxê kevnî yê tê de. Belê rast. Werhasil em zaf dirêj nekin. Erê, belê. Em ew piştî ku demek Şêrko dibe fermandeyê esker, Eyûb jî dibe waliyê berpirsê Beelbekê. Beelbekê, belê. Belê. Înca eger em tenê Selaheddîn bêjin, Selaheddîn piştî dibe piştî du salê wî diqede, radibe bavê wî dişîne wan wî û xan diya wî û zarokê wî dinê her eldengê sê zarok hebûne Selaheddîn ê siya bûye. Şahînşah û Torenşah û Selaheddîn Yusuf yan jî. Wan dibe ba xwe dibe Be'lebekê û li wê derê heta ku diçin tabî bêguman ew ku bi zewiciye careke dinê bavê wî. Eyüp. Eyüp Eyüp re zewiciye û ew li wir tabî bêjin heta heft salî ya xwe Selaheddîn li wir mezin dibe. Be'lbekê. Ew jî li Be'lbekê dimînin. Piştî wê xwe yê ew kê xwe yê piştî wextê ku Zengî tê kuştin Di tedî ew kekî wî koleyekî wî xizmetkarekî ber destê wî lê dixe bi şev wî dikuje. Qesta te Îmadedîn e ne? Îmadedîn e bibexşe. Min min got çi qey min tiştekî digot. Na te tiştek negot te navê wî negot loma min. Zengî bigot he Îmadedîn Zengî. Erê. Wextê ku ew wisa dibe hingê xwe yê ew kê jî xwe yê kevn ê ku Be'lebek destê wî de bûye tê dora wî dipêçe. Çunkî zengîn diçe ew dibê zengîn çû va ew ji hev ketin. Zarwê zengîn ji hev ketin Seyfettîn çû Qutbeddîn çû Nûreddîn ew Seyfettîn û Qutbeddîn li ew kê mane ew li ber hev çekî pik dibin. Nûreddîn jî li alê Şamê maye ew jî hêvî dike dibê ez ê herim ew belebeka xwe ji wa bistînim ew yek ji mala Bûrî Mucîreddîn Bûrî jê re dibe tiştekî. Navê wî Yusayê bawer ke. Ku dora wî digirin ev xeber dişîne ba Seyfeddîn hinkê birayê mezin Seyfeddîn e. Xeber dişîne dibe heyre va hal û mesele wisa ye alîkariyê ji min re bişînin ez teslîm nakim ku qederek dimîne deng ji wan nayê careke nê dişiye werhesil dîna xwe dayê ku alîkarî nayê ew jî radibe bi wan re li hev dike. Hingê xwe yê ew kê jî xwe yê desthilatdarê Şamê jî yan jî em bêjin waliyê Şamê jî Muîneddîn e. Muîneddîn Onur e. Ew di ciyê Mucereddîn de diçe pê re xeber de dibê tu vê teslîm bike tu kur bixwazî em ê bidine te wer hesib pê re sozê gelek mîrgeh û gelek gund û bostan û tişt didin ew jî teslîm dike wê teslîmî wa dike û tê ba tê ba tê Şamê. Piştre li Şamê ew ca dibe berpirsyarê Şamê piştî Muîneddîn ew dibe berpirsyarê hêza leşkerî ya Şamê. Dimeşqê yanî Şama niha. Dimeşq yanî ha. Dimeşqê ku hingê ew ka Sisiya jî êrîşê ya Xaçiyan ya Sisiya hingê li Şamê wextê hingê Necmeddîn Berpirsyarê leşkerî yê wê derê ye. Hingê ew zarokê heta kurê wî Şahînşah mezin e di wir de tê kuştin şehîd dikeve ew jî. Piştî em welê derbas bin yanî hêdî hêdî ber bi ewê de herin. Piştî wê Şêrgo wextê wisa dibe Şêrgo jî hingê diçe ba Nûredîn dîsa Nûredîn jî li Helebê ye Heleb destê wî de ye û hin bi hin pê ve werhesil hin bi hin piştre ku Onur jî dimire û evê di jî dimirin hingê Şêrgo Nûredîn Şêrgo dişîne ku Şamê teslîmî bike werhesil wî awayî bi qîza Muînedîn re dizewice Nûredîn û Şamê jî teslîmî wî dikin û Nûredîn tê dikeve Şamê û bi xêra yanî bi xêra Şêrgo û Necmedîn bê şer bê tiştek Şamê dide teslîmkirin Nûredîn ji ber wê jî dibê di di mîr û wezîr û ji qewlê wa ve begê dora Nûredîn de tenê di hizûra wî de Necmedîn kar bû rûnê. Her kes mecbûr bû li ser piya be lê ew di sohbeta wî de rûdinişt û ew û alimê ku ji li vir bûn wekî dinê kesî din nikaribûn. Mana rêzgirtina li wî yanî belê. Herê yanî herî rêzgirtin û şêrgo ji xwe divê çi bixwestina bi Nuredîn dida kirin yanî hewqa ku fermandarekî jê his kir çimkî dibê wextê ku ew dibe ew gustîlê ji destê Emadedîn derdixe dîrek dixe destê Nuredîn û dibê siwar be rabe em herin Helebê hê ku çimkî hinekî din hene ku dest deyne serê. Bilezîne ji bo hinekî dinê nexin. Belê hê ku neçûye. Axir piştî vê tê ser mesela ku ev şawerê wezîrê Adid ê Misrê tê xwe davîje wan û ku herin li wê derê û hesil ew di wir de em wir jî kurt bibirin. Em karin bêjin tenê behs bikin bêjin yanî wê çaxê li li Misrê ku paytexta wê Qahîre bû xelîfa xelîfetiya Fatimî hebû. Fatimî xelîfetiyeka Şiî bû li Bexdayê Ebasî hebûn xelîfetiyeka Sunî bû. Eva Qahîrê a Fatimiye dewleteka İslamî ya ya Şiî bû û şawer wezîrê xelîfeyê Ebasî ya bibore ê Fatimî bû li Qahîrê. Belê ê Adid bû belê belê. Belê. Sultan yan jî xelîfe El Adid bû. Xelîfe El Abid. Sê cara wer ew ew tê şêrgo diçe wî carekê xilas dike ji piştre li wa poşman dibe. Cara di duwa dîsa inca hingê Frank têne wan Dişa xeber dişîne, dişa diçine alî wî, di wir de wer hesil. Careke nê poşman dibe tev lê têne hev. Di wir de Selahedîn xweşmêriyeke û mêrxasiyeke baş nîşan dide, îdarekerekî baş nîşan xwe nîşan dide. Yani tabii Nureddin apê wî Şêrko dişîne çimkî fermandeyê eskeriyê ji bo alîkariyê. Serek di her du cara de ew jî Selahedîn jî li gel xwe dibe. Belê ew jî Selahedîn dibe cara siya dibe Selahedîn naxwaze jî Nûredîn lê weke ferman dike dibe gere tarî bi apê xwe re. Belê. Û diçe wê derê. Piştre bawer dikim îja li wir dimîne dibe û dikeve şûna wezîr Şêrko. Piştî ku Şêrgo li wê derê ince hingî tev ew dibe Şêrgo dibe wezîrê Adid wî dike wezîrê xwe hingê şawer tê kuştin û werhesil Rêya we tê paqijkirin ku Şêrgo dibe wezîr lê piştî du meh û 20 roja tiştekî wisa yan ji 10 roja wezîrtî dike û bi êşek lê dikeve êşa xeneqî dike û dimire. Yan jî Şêrgo yanî. Şêrgo dimire. Wextê ku dimire tabî hingê gelek mîrekê ku çavê xwe berdine ciyê Şêrgo hebûne lê Çi gerek Feqe Îsayê Hekarî be, gerek jî adid bi xwe be jî ji ber ku navbera ji ber ku nêzî temenê temenê wî biçûk bû 25 26 salî bû Selhedîn jî 27 27 28 salî bû hingî nêzî hev bûne daîm gazî wî dike bi hev re sohbet dikin bi hev re bi satranjê dileyîzin ji ber wê jî ew dixwaze ku adid dixwaze ku Selahedîn bibe wezîrê wî têkeve ciyê Şêrgo. Ev mîrê din çendî qebûl nakin jî Feqe Îsayê Hekkayî û Bahadîn Qerequş ew jî Qerequşê Esedî bû. Ew wan jî îqna dikin werhasil yek di do ê ku Yarûqî û Qutbedînê qebûl nakin jî dadgarin û bi wî awayî Selahattin li wê derê dibe desthilatdar. Piştre xutbe Qereqûş ba Esedî yanî bawer dikim Esedî ji ordiya Esededîn Şêrko re digotin yanî digotin ordiya Esedî ordiya wî muhtemelen yanî qumandarê wî bû. Qumandarekî wî herî pêş. Belê. Jixwe qumandarê wî ew bû serek qaz. Qazî eskerê wî jî Feqe Îsayê Hekarî bû. Belê. Ev heta tiştekî dinê min li derekê xwendiye nizanim çixwas ew e tê behskirin ku yanî qumandarekî Nûreddîn yê ku Tirkman e yanî ew dixwaze bibe dixwazin yekî Tirkman têxin şûna wî ya bahana tînin em bêjin li ser ew ê ku Selaheddîn gênce û bê tecrübe ye ew e li ser wê yanî Mîrê Hekarê Îsa û ew Qereqûş û ev teref ew ê ew ê yani li ser disekin heta anha navê nayê bira min ama ji yekê dibêje yani tu çawa karî yekî Tirk bêjî bira têkeve şûna Şêrko yani piçekî behsa Tirkîtî û Kurdîtî wê de rû jî dide di nav hineka de. Hingê ew ku Eynûddewleyê Yaroqî û Qutbedînê Menbecî hene, ev her du jî giregirê yek jî gireg yanî piştî Şêrgo giregirê bi rastî hêza wê hêza pê re ew bûne. Hêza Nûreddîn de ne. Ew ew li ber rad ew radibe ew dixwaze ku piştî Şêrgo ew be lê Feqe Îsayê Hekarî ew ku jî xalê wî jî Şehabeddînê Harimî ew jî dixwaze. Seyfetîn Meştûb jî dixwaze ew be. Xalî wî ji xwe diçe diçe dibêje belê. Na Îsayê Hekarî ewil diçe ba xalî wî. Ba xalî wî Şehabeddîn dibê vêga madem ku Xwedê wa adit xelîfe daye xwarziyê te ye, ew xwarziyê te ye, dewleta wî ya te ye. Tê çima li ber rabî û bihermînî? Wî jî Tirkmen nadine te. Fêka lêva gelek Tirkmen qebûl dikin ku Silhedîn be çunkî ji wa re hêgî baş e û qenc e. Dibê diçe ba Seyfetîn Meştûb dibê eva nagîje te tinkarî rayê ew ku zaftirin jî ê te. Yê Yaroqî, Eynûddewleyê Yaroqî wî jî îqna dike. Ji Qutbeddînê Telîlê Hizbanî heye wî jî îqna dike. Piştî ku van ê dinê tev ji xwe ew ku Bahadîn Qereqo jî piştgirî wî ye. Ev tev xeberê dişînin dibê heyra va me biryar daye li ser Selaheddîn feqet Eynûddewle û Qutbeddîn û Cordîk jî heye. Ev her sê dibên wela em nakevine ber xizmeta Selaheddîn zarokek e em nakevin ber xizmeta wî ew dadgerine Şamê paşî firçe Nûreddîn jî dixwin dibê gerek e hûn li wir bûna. Yanî rexne li cihê dixwin dibê çima we de jê berdaye. Mesela wisa ye belê. Yanî bi wî awayî Desthilatdarê bêje ku Selaheddîn dibe nûnerê Nûreddîn yê li Qahîrê. Belê eyn dibe. Bê wextê jê re dinivîsîne Spehsalar Selaheddîn Yûsuf İbni Eyûb. Belê. Yanî weke serek leşkerê wî saxa şaxa wî de. Belê. Xelîfe ji xwe biçûk e û nexweş e jî. Biçûk e nexweş. Lê dikare bibîne ku yani bi wê minasebetê yani Nûreddîn Zengî her çendî li Dimeşqê li Şamê ye ama ji ber ku ev hevalên wî yên ku yani bi ewa Şêrko û çûn û Selaheddîn Eyûbî jî piştre û heta bavê Selaheddîn hinek behsa hinek mesela jî carna tê Eyûb Edî behsa hebûna wanî li wê dê û çi bikin û çi nekin gelek cara behsa rola wî ya şîretên wî û zîrekiyê wê yên tê kirin. Yani dibe ku wekî dewleteka ku yani hema hema nêvîn dikeve bin wesayeta em bêjin zengiya yani serê heta ku dîn saxe jî xutbe jî ser navê wî ye û pere ser navê wî ye û her ew daîm jê re têne şandin û hediye û per û tiştê ku hatiniyê wê derê ku çêdibin daîm jê re tê şandin. Çendî ku nav ev Eynûddewle û Qutbeddîn û ewê wê derê nav di nav di Nûreddîn didin carna wî dikine dijî wî jî di ser weke mesela Kerekê û mesela Şewbekê û ku diçe wan bigire û ser Nûreddîn Selaheddîn nagihîje ya jî astengî de dikevin naçe piştre lê dikine manê ku ji qestî naxwaze tiştê wisa jî dibêjin lê tiştê te got yanî eyn weke beşeke zengiyayê wê dirê weke desthilateke beşek ji desthilata zengiyayê çawa ku di wextê Eyûbiya de ya Eyûbiya bû piştî Nûreddîn bû ya Eyûbiya. Li wir wehasil ew dimîne piştre jî tavî Nûreddîn ku diçe înca ew tê evê ew ê wayî Şamê û Helebê yani Dimeşqê li hev dikevin ku ew li hev dikevin ew İbnî Muqeddim heye yek li wê derê ew jî ê Nûreddîn e. Ew gazî name Selaheddîn şîne dibê elel ecele wezele zû tev li vir hev ketine û tev wa bi xaçparêze re dibine yek û zû bi zû gere xwe bigihîjînî heta piştî ew kê jî piştî Nûreddîn dimire jî. Selaheddîn ji Îsmaîlê kurê Salih Îsmaîlê kurê Nureddîn re xutbê jî dixwîne yanî ew jî radibe ji wê derê tê û ew jî berê difikire ku ew ji teva bi heqtir e ku desteka alîkariya piştgiriya alîkariya dewleta desthilata Îsmaîl bike Salih Îsmaîl bike. Lê berî ku ew bibe jî bi awakî dawî li desthilata xelîfetiya Fatimiya têne. Berî dibe ew mesela ku dubendiya ew hebûna Fatimiya jî ji nav berê radibe bawer dikim. Ji xwe dûr de panê Silhedîn ku dûr de bilind dibin wextê ku xwe dibe tam gelek cara Nureddîn çiqat şîne jî ew dilê wî dil nake yanî dibe hem ji aliyekî ve naxwaze ku dîrek erê çiqa ew be jî çiqa em bêjin girêdayê bi Nureddîn ve be jî lê nîvê wî girêdaye nîvê wî bi adid ve adid heta wextê ku desthilateke xelîfetiyeke serbixwe hebe çi be jî ew jê re ew keke yanî senedeke ku yanî meriv dibîne ku belê Selaheddîn wefadariyekê li hemberî Adil nîşan de zû bi zû naxwaze yanî dawî li desthilata wî bê naxwaze zû bi zû xutbe li ser navê wî neyê xwendin li ser navê xelîfê Ebasî bê xwendin heta ji wî tê dereng dixe meriv dibê qey. Eynî wisa xwe ji ber ku yani rastî jî wextê ku qen jî cara ewil ku ew Mümînetul Xelîfe û hinek wan serdarê wî ku hinek mîrgehê wan û menfîetê wan kêm bûbû li ber Selaheddîn radibin wê carê de piçekî hatiye em bêjin ew kirin lê jê pêve tibû daîm alîkariya Selaheddîn pir kiriye heta şerê Dimyatê de dibê yani mîkesî Selaheddîn dibê min kesî weke wî comerd merd nedî ku xiznê xwe û her tiştê xwe ji min re vekir. Bi xêra wî dibê newsa bûna wê xaçiya Dimyatê û batina heta Qahîrê jî. Ji ber wê jî nexwestiye ku wî ew ku bîne heta bavê wî wextê ku Necmeddîn ew bavê xwe wa dixwaze ji Necmeddîn re Nureddîn dibêje gere ese ese tu wî vê xutba ser navê ew ka rakî û dewleta wan bidî rakirin bi Selhedîn. Wextê tê bavê xwe re jî mesela ew ku dibêje Georgî Zeydan di kitêba xwe de dibêje dibê dibê gelek minaqeşe di nav wî bavê wî de jî dibin û dibêje heyra neheqî lê dibe û û çima heqê vî ye û dewleta wî ye û û însanekî baş e û ne xirab e û û derûdorî xirab bûn lê em ê wa paqiş kin û falan û bi wisa werhasil paşî ku ew jî nexweş dikeve inca di ber nexweşiyê de ev jî radibe êdî yekî ecemî ew dibêjin û miftiyekî ecemî ecem yan jî dibêjin biyanî çawa dixuyekî kurd bûye ew radibe xurdbê dixwîne û tiştekî jî çênabe û bi wî awayê xutba radibe piştre jî dest datîne ser qesrê û her tişt dixe bin destê xwe wer esil xelîfe jî nexweş e dimire ji xwe ranabe pê nehse pê nehse pê nehse Belê piştre bavê Selaheddîn yani Eyüp Necmeddîn Eyüp jî bawer dikim li Qahîrê wefat dike. Belê ew li Qahîrê tam dice ew kekê de ku nem behsa wî Kurd ew kê de kir ku ew Nureddîn dixwaze were ser kela şewbekê û Selaheddîn tu jî were dibe em wê bigirin. Selaheddîn diçe nîvê rê careke din xebera bavê wî tê dadigere. Wextî bavê wî ser hespê dikeve, halbukî siwarekî pir baş e jî û pir bi nav û deng e jî ew lêstika cerîdê de jî ya çi bû kaşûyê de jî pir zane bûye jî lê hespê wî dilikume û ser dikeve û piştî wî jî ew nabe baş nabe. Îca tam here wê derê li wê derê pê dihise dadigere Dadgere wextê ku dadgere ku wa bavê wî nagije bavê xwe. Bele. Baş em wiha kurt kurt herin Nureddîn jî yanî wefata wî em bigirin û desthilatdariya yek destî em bixwe bigînin a Selaheddîn yanî ku hemî her du aliya hem Şamê hem Qahîrê dixe destê xwe. Çünkü wextê me way têra xwe diçe çû yanî hêdî hêdî divê em ew bikin. Yani hê maye lê em men hema nêzî nêvî kiriye. 1174 a de wextê ku Nureddîn li Şamê dimire wefat dike. Hingê weke me behs kir hingê Selahaddîn mervî wî li hev dikevin serdarê wî mîrekî wî li bi hev dikevin. Xeber ji Selahaddîn hinek ji wan jî weke İbnî Muqeddim û Şemseddîn İbnî Muqeddim û yek doyê din hene. Ew jî dixwazin ku Selahaddîn here wê derê û ew jî difikire ku berê dibêje dibê ez. Teva çê bi heqtir im û lê dixe radibe tê Şamê. Tê çê Şamê înca ev Zengî çim Seyfeddîn Zengî û Qutbedîn Zengî û hingê balka Qutbedîn çûye lê Seyfeddîn birayê wî di cihê wî de ye û Îsmaîl jî heta ew dixwaze bi xwe bê ba Îsmaîl xwedîtî li Îsmaîl bike lê Îsmaîl jî qîma xwe nayne jê re û dikevne binê Îsmaîl Salih Îsmaîl belê. Ew jî kurê Nuredîn e. Bawer dikim emrê wî 11 ye ya 13 salî behs dikin lê ama yê ku cihê wî bigire ew e li gor qanûnê yanî ew e mîratxurê wî. Belê ya bigire ev ê dinê apê wî ne hinek li Helebê ne bawer dikim hinek li Mûsilê ne ama ew dixwazin Şamê jî têxin destê xwe. Kur apê wî ne kur apê wî ne li Helebê kestin Yekî wî li ewkê hebû li çiftixeke Helebê hebû mîrê Mîran e tiştekî wisa ye navê emîr emîr e Mîran navekî wisa ye û êrdinê jî li Mûsilê ne Sincarê ne li wa deran e heta hinek ji wa li Cizîrê ne hinkê Cizîr jî nîvên vî destê wa de ye werhesil ew li hev tê wê derê ew jî tev naxwazin Selaheddîn were wê derê dixwazin dijî wî şer bikin û Selaheddîn axir ew ke pêşî Be'lebekê distîne piştre diçe Hemayê distîne piştre piştre diçe ku here ser Himsê nîv distîne nîv ew dihe wa dira hino dihe piştre diçe ser Helebê Heleb di wir de tev têne pêşiya wî li nêzî Hemayê temamê zengiya dibine yek û di wir şerê wî bikin. Li wê derê wan dişkêne, piştî ku wan dişkêne careke din ew serdar û mîrekê wan ê ku tesîr dikevin tev wa berdide qencî bi wan re dike û wan dilê wan xweş dike ew careke din êdî neyartiya wî nakin. Û piştre diçe alê derbasî alê ew jî destê wa de ye hingê Riha û Heran û Bîrecik û ew Sirûc û wa de ew der tev destê wa de ne Simeysat û nizam tev ser mîrgeha Mûsiliyan e. Belê. Diçe wirê wir jî distîne hinek jî teslîmî mîrê kurê mîrê Zeynettîn mîrê Erbîlê Muzaffereddîn Gökbirî dike. Belê. û ew jî ku ew wisa dike ew jî diçe hêz hêza wî werhesil hêza wî xurt dibe û di wir de Selaheddîn didomîne heta ku di sê cara diçe ser Sencarê distîne piştre Helebê jî distîne meselê wan dirêj in yani ku em bêjin bi rastî Belê kurt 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 here bibire kurt kurt em biçin belê. Biçe çe Sencarê distîne sê cara davîje ser Mûsilê cara cara ewil ew tên wî radiwestîn ew kê xelîfetên me vê xelîfe û şêx û meşayixê xwe dişîne û alimê xwe dişîne û ba wî werhasil ew jî dîna xwe daye ku ku kele tu rastî kela Mûsilê pir esê ye ne mimkin e bê standin sûra dora wê paş ve dadigere. Wextê ku paş ve dadigere hingê careke din înca ew mîrekê Artoqiya û ê Sokmaniya ev ê ew kê û yê Zengiya teviya xwe dikine yek ku careke din ordiya xwe wextê ku sipaha xwe bela dike ev çavê xwe wan jê dibire dibê em ê hernê. Tev xwe dikine yek ku bi li alî nêzî Rihayê li wa dera êrîşî bibine serê. Li wirê careke nê gazî Teqyedîn dike ku pê dihse Teqyedîn bi hezar siwarî ve jê re hatiye ew careke nê dadigerin. Cara di duwe wextê diçe serê hingê ew ew sökmenê xwe yê exlatê xwe yê xelatê dimire ku dimire hingê xelatî girek û giregirê wan xeber jê re dişînin dibê were em teslîmî te bikin ew jî re dibe ew ko dişîne Îsayê Hekarî û Nasreddînê kurê Şêrgo dişîne ew diçin û heta ku diçine wê derê wan Beg Tîmûrê hatiye û ewî wî teslîmî Beg Tîmûr kirine gotine em naxwazin Di wê riya xwe de diçe Farqînê me ya Farqînê jî distîne careke dinê teslîmî ew dike teslîmî yekê zarê Artuqiya dike. Zarê Artuqiya dike me behsa van berê jî elîqê kiribû. Amedê piştre Amedê distîne soz daye bi Qere Aslanê Artuqî re wî jî dide wî Mihemed Qere Aslanê Artuqî û bi vî awayî werhasil hikimdarî Yani ev şerê ku tu behs dikî meriv kare bêje ku yanî şerê Selaheddîn yê bi bi sel bi atabegên Selçûkiyên ku ji ber ji ber ji ber Selçûkiya mabûn atabegên gelek ciha bûn. Heta îja gelek cihê Kurdistanê jî xistibûn destê xwe wê wextê de. Yani şerê wan di navbera wan de lê tabî zora wan de hineka bi temamî belkî radike ê hinek mîrên hinek bajara hineka jî dike vasalên dewleta Selahedînê yan dewleta Eyûbiyan dike vasalên xwe meriv kare bêje bi wê ewê jî yanî ew Kurdistan jî esasî dikeve nav hudûdê Eyûbiyan meriv kare bêje ne? Belê yani du mebestî wî hebûne yek jî ya ya eşkere tabî ew bû ku tamamê hêza ji ber ku zengî wextê ku ew ew tê û şer dikin di binî de xwe digihîjîne xwe digihîjîne xaç frenga. Belê. Binî de xwe digihîjîne frenga dibê bi me re bibine yek em lêxin wî nehêlin bê vê derê wî derxin ji Ew jî ku ku bi wê dihse hingê dibê demekî ti çare tune yani yekîtiya Îslamê çê nabe heta ku ev ev vê bi vê awayî bikin. Ji ber wê jî temama wî şerî dike. Û tabî di dilê wî ji xwe mesela desthilatê jî ew tiştekî din e. Yani mesela ku Kurdistanê jî tê xwe bin destê xwe filan ew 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 jî tiştek din yan jî hidûdê împaratoriya xwe dewleta xwe fira bike ew ji xwe ew jî heye. Ca bi vê ji ber wê jî ji ber wê jî lê eşkere ew dixwaze ku yekere yek yekbûna em bêjin tamamê hêzên mîrek û serdar û hêzên Kurda tev Kurda û ê Îslamê tev bike yek û li wê goriyê here ser Qudsê Qudsê bistîne. Belê em werin ji xwe wê derê îja. Belê inca ev wext Yani ew ew şe hazirî amadekarî û şer û ew ê Qudsê û stendina Qudsê em karin em karin werin ser wir. Belê belê piştî ku van temamê van piştre temam ê Mûsil jî qebûl dikin û ê em bêjin wa der û dora hat tixûbê ew kawî nîşan dide ev ciyê împaratoriya xerîta me bibore bibare mamoste xerîta me xerîta Eyûbiyan e ya dewra herî bilind e yanî ji ji em bêjin ji Tûnisê yanî ji Bakurê Afrîka Tûnisê bigire heta başûrê Yemenê û pişt başûrê Misrê û piştre li alî dinê Deryaya Sor ew nîvgirava Erebistanê Hicaz û Meke Medîne û dawe dere Şam û Mezopotamya û Kurdistan yani beşê Kurdistan tam ew nebe jî dere heta Xelatê digîje heta Xelatê ewan hudûda. Ez bawerim di wextê di vî wextê vê ew kê de hingê xelat neketibû destê Ev yani qesta me ev ê gişî rê dan min ji ma got lê ev hê hê Qudus jî neketibûye wexta ku em hê li wê derê ne hê gelek deverên Ev ya wî wî wextê wextê ku Selahattin her derî zeft kir û ew kir ev ya hingê ye. Belê. Belê inca piştî hingê jî tabi bêguman wextê ku tev dibine yek inca biryar dide ku were şerekî mezin divê derxe û tabi di vê navê de di navbera wî û Frenka de jî her carê çar sal çar sal ew tê paşvexistin. Aştî çê dibe, kes têkilî kesî nebe lê ev vê lê ê Frank ew Çatîlon heye. Çatîlon heye xwe yê kerekê hingê. Ew wextê Nuretîn de girtî bûye. Feqet piştî kela kela kerekê hebû rismekî me em karin rê bidin wê çaxê xwediyê kerekê biye. He belê ez vir de bûye. Ew mitqa Sûriyê ne bawer dikim bakurê Sûriyê ya. Ez çay alê Urdunê navbera nêzî heta navbera Urdunê û Bisrê de ya. Belê aha baş. Li wirê inca ku ew ew hingê wî didine wî Frank ew inca yekî cerreke davîje pêşa ewkê dewletê yê İslamê Musulmana Kurda davîje pêşa heciya heta em bêjin wextê li wat xwe jî dibê debira Mihemedê we were nizam çi bike çawa bike. Yani kesekî ku peymanê xwe xera dike Peymanê ser soza xwe namîne. Rawî nexweş e û yani sivîl û karwan û ewa dişelîne. Gelî yekî wisa ne ne yekî ne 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 durist e û ne ne ser soza xwe û peymanê xwe ye. Belê. Belê. Ew jî ewka wî berdabû. Yani zengiya wî berda normal girtî bû, hepsê de bû, zengiya wî berdabû ji ber ku wextê ku dijî Selahaddîn şer ke hingê. Ha wextê ku ne li ber hev bûne. Belê. Li ser van tişta radibe carek çûye davije ser vê kela wî jî lê daweta qîza jina wî ye. Jina wî jî jinebî bûye giştiyê. Qîzeke wî din ji wir heye daweta wê de ye heta jinik tê xwe davije Selhedîn dibe em hal û mesele wisa ye dibe tamam nexwe em têkilî we nakin em mencelîqê xwe vêga bernadin heta hûn daweta xwe xilas bikin. Yani yek wisa ew bû jî. Ev jî behsa ku camêriyên Selahedînê Eyûbî xwedî peyman û soz. Gava Ewropî bi xwe behsa van tiştan dikin carna van bûyerên bi vî awayî. Wer hesil ew di wir de piştî van temama lê digere ku inca wextê wa jî qediyaye, wextê aştiya navbera wan jî xeber jî ev çatîlon ku tişt û miştê wisa dike xeber radibe dişîne ji qiralê Qudsê re dibe heyra hal û meselê me nav hev de aştî kiriye binê evan evî sozê xwe şikand yan ê were poşman bibe bêje ez careke din nakim yan jî soz û bextê nav min û we namîne. Ev careke din bêhtir dike, bêhtir xira dike, ji xwe dixwaze, ew bi xwe dixwaze ku şer derkeve û bi wî awayî Selaheddîn jî radibe davîje ser Raymond heye, davîje ser kela Tabariyeyê, wê dora wê dipêçe, wê distîne. Divê bi wî awayî belkî bên şer, ew nayên şer. Bi awakî de werhasil vir de wir de li dora wan diçin û tên. Ew Raymond bi xwe naxwaze, dibê heyra jina min e û keleya min e, ez naxwazim. Lê ev çatî lon û ew gay ew kê hingî, qiralê hingî û hinekî dora wî hene, dibê tu tirsonekî, tu nizam hala dûr hizrete, tu bêhsiyetî û çawa wisa dikî, îlamê rabin herin ew radibin. Ku ew radibin Selhedîn jî ji xwe li Xwedê û tiştekî wisa digeriya. Ku rabin û şer ew kî werhasil têne ser girê Hetînê. Şerê wan tê ser girê Hetînê, dûr de ordiya wa parça yani ji hev bela wela dibe, tiştek namîne. Belê, em belkî dûr û dirêj nehewcê behs bikin. Belê, ev resmê, ev jî resim piştî serkeftina Xitînê bawer dikim ne mamoste? Yani ew yani bi ser dikevin bi stratejiyeka gelek rêk û pêk ya eskerî zora xaçperesta tê birin û gelek serokê wan dikevin dest bawer dikim nizam. Tev dikevin qral û ew çatîlon û Raymond direve wextê ku ew ê herin Raymond dev ji wa berde diçe, ew di rê de derbas dibe bi 1000 siwarê xwe ve ew derbas diçe, ew ku di pêşiya wî de, Teqyedîn di pêşiya wî de, ew rê jê re vedike. Demekî mimkin e di nav wa de hinek dibêjin, di nav wa de li hevhatinek heye. Detay e, belê. Ew tiştekî wisa jî heye, ew derdikeve diçe, lê ev ê dinê tev têne girtin. Ê heçî ev ê tempelî hene, ev ê pa çek siwarê ew kê siwarê perestê. Tempel, siwarên temp, siwarê parastina tempelê û siwarê hospîtalê ê ku wan nexweşiya Siwarinî taybetî, rêxistineka taybetî ya di nav xaçperestan de ye ku yani bi mêrxasiya xwe û bi em bêjin baweriya xwe ya bi xristiyaniyê û bi xaçê ve xurt ku behsa nav û dengê wan tê kirin, yani yek ji wan hêzên xurt ê xaçperesta ye ku ew jî dikevin dest. Ew jî. Serokên wan jî têne girtin. Têne ku ew dûr de bêje pir têne kuştin jî, çimkî ew pir dijwar bûne. Ev ê dinê diçine balê, Selahedîn tenê hingê Raymond dikuje û ê dinê ê ku berdide, berdide, ê dijî ê sî. Raymond wî ku ser soz û peymana xwe nedima, ne? Ne Raymond, Raylot, Çatilon yani ya. Çatilon, belê. Navê din Çatilon, Raylan Çatilon tiştekî wisa ye. Ew tenê dibê min we'd daye, dibê min we'd daye, min gotiye ez wî li kur bigirim, ez ê gere ez ji şûr serî lêxim, ew ji şûrekî lê dixe li wirê û piştre ev ê din wî temam dikin. Yani di ew ên çavkaniyên Ewropayê de bawer dikim wekî ku yani ev ê dinê yani îhtiramekî dide wan û jî heqaretê li wan nake û li cem xwe dide rûniştandin û Avê dide wan û heta wextê ku li wî dixe ev ê tirsin dibê na tişt nabe, mezin mezina nakujin, tiştekî wisa jî dibêje. Û qedr û qîmet dide wan û wan ew dike û piştre wa dişîne Şamê. Û piştre jî înca tedî dadgera li wan kele bele kele hemû yeko yeko xên ji Kerekê û Sûrê û bawerke şewbeke yan jî yeke dine ji wan pêştir ê dinê temam piştî ku wan teva vedigire distîne inca lê dixe inca diçe ser Qudsê. Diçe ser Qudsê, Qudsê jî digire lê wextê ku Qudsê jî digire te wisa xirabiyê wisa ku weke wan kiribû çunkî ewan nizam Resmekî meydinê jî hebû ew Quds kolanên wê jî rê da ber deriyê Qudsê. Belê. Ev tabii wekî sembol, resmên sembolin, tablon, resmê sembolin. Belê. Fermo Seyda. Ev Quds, wextê Qudsê jî verdigire, inca wan berdide, yani weke wan, ewan hingê qir kiribû. Çi Misilman çi Yahudî çi ewkê ku di wir de bûn temama qir kiribûn. Lê ev wisa nake ev wan teva dibê her yekê ji we 20 ê ku ê mezin 20 ê jin 10 ê zarok jî her yekê 5 5 xwe giya xwe bidin û ez ê we berdim herin. Gelek ji wan jî ku bernadin hinek teqyedîn ji pêla ave dide evê ku feqîrê ku tinin hinek adil dide hinek jî ew wan efû dike û wisa temama berdidin diçine Sûrê. Evê ku tu dibêjî wan berdin bawer dikim li gor peymanê ne? Yani xaç ew çunkî xaçparêz de gava Qudus berî 90 salî girtine destê xwe. Yani hê di sefera yekê de yani Qudus ketibû destê wan qasî not belkî zêde çend not û çend sal Qudus destê wan destê wan de mabû. İja li mintiqê yani Frenkê ê ku tu behs dikî ê ku ji Ewropayê ê ku dibên xaçparêz ew hatibûn li van derab jî dibû û hinek jî Xiristiyanên ku ji berê de li mintiqê li deverê hebûn ê ehlê cî. Ya di vê peymanê de ê ku wê Qudsê vala bikin bawer dikim ew Frenk in ne ku yanî Xiristiyanê deverê ne. Na na Xiristiyanê deverê têkilî wan nedibû Silhedîn. Ê ku yanî xisûsî eşkere neyartî nekiribe ticar têkilî wan nedibû digot ev birayê me ne li vê derê em têkilî wan nabin. Tenê ê ku ji Ewropa hatin ê Frenk. Ê ku Frenk bûn ji wan re digotin Frenk. Ê ku bû sefera Frenkiya yani ê ku di Kurda de naskirîne bi navê xaçparêz yani Kurd dîroka Kurda de bo wê bo wan tê basin Haçlılar ku bi Tirkî jî tê gotin. Ew tenê ew bûne ê ku xwêgî ew ku ji da. Wê Kudus rizgar biye yani tabi mes rizgarbûna Kudusê bawer dikim roleka wê ya gelek giring heye di ewa İslamê de cîkî pîroz. Yani nav û dengê Selaheddîn ew dike bawer dikim. Ji yani sempatiyê nav İslamê de û li Ewropayê jî ew dike. Noqta herî bilind û ya herî ku Selaheddîn êca dûr de bi serkeftî û dibe leheng û qehremanê temamê İslamê mesela ji wan şera û pêştir piştî wê girtina ya Hetînê û girtina Qudsê ye. Hetîn destpêkê û Quds jî noqta yani ya herî bilind ya dawî ye. Hala bilind ya dawî ye lûtke ye ku êdî nav û dengê Selaheddîn bela dibe her der li her der tê nasîn û Ewropî jî înca ew ka çê dikin ew İbnî Şeddad dibêje nivîs ê ku heyata wî nivîsandiye Siyertu Selaheddîn dibê înca resmê Hezretê İsa çê dikin û înca yekî dixine sastî wî dixenqîn li Ewropa wêneyê wisa çê dikin û li kule û koçana digerîn û dibê va pêxemberê me ew resmek hebû muhtemelen ew be jî yani yek ji wan be ew ê tabloyek hebû ewa ku şer dikin bi mizraq û hinekî tazî hene ka rejî kare nîşanî me bide. Ew şerê Qudsê. Ev ya ba ew belê belê. Ev ya bawer dikim tişkî wer kare wer xuya bike bûyê manê yani ji alîkî de yani wek bêje xaçparêz tên kuştin ew jî yani serketina Qudsê ye. Muhareba di wê demê de. Ew ê li erdê jî Meryem e. Hazreti Diya Hazreti İsa Meryem ew jî wal li bilê wê bin çengê wê de her halde ew e. Sembolîkê tabii wek bêje ew çi çünkü yani Kudüs ji bo dünya Xristiyan jî pir muhîm e di wê derecê de ku gelek sefer yani anîn ser Qudsê û mintiqeyê. Ev va wêneya va resma çêkirine û li Avrupa li kolanê Avrupa li bajarê Avrupa belavtine gotine va Quds çû dînê me çû pêxemberê me çû em çi bikin çawa bikin û tev piştî wê jî înca bi nizam çi qasî 200 hezarî Barbarosê Almanî bi nizam çi qasî Filîpê Fransî û Richardê Dilşêr ew jî bi hêzeke mezin ve Konrad û Markîs û ev tev înca hebo hebo careke dinê tên ji bo heyfa Qudsê têne ser ew kî heta Yê Almanyayê û Brîtanyayê û Fransayê hema her deverê ordiyê xwe ve tên. Ê Avusturya hingê ê İtalya hingê tev tê. Belê. Ordiyê xwe ve herêkî ku tên. Lê ew jî bi ser nakevin qas tiştê ku em zanin. Ew jî tên baş ser nakevin tenê Ekayê û Yafayê distînin. Ekayê têkçûre Ekayê ew xêra piştî Richardê Tilşêrê heta ew tê ew dikin wekî dinê bi ser nakevin piştra li hevatin çêdibe. Û piştre ku wextê ku înca tam Richard piştî li ew çavê wî lê îlla gere Qudsê bigirin. Piştî ku nikare Qudsê bigire û her li gorî ku tê gotin birayê wî jî lig lê hildaye li ewkê li Brîtanya li Îngiltere hingê li Îngilîstanê ku desthilatê jê bistîne navê wî Henry nizam çi ye ku ew bi wê jî John Henry tiştekî ye ku bi wê jî dihse înca edel ecele hema xwe davîje tor û bextê adil dibe tu min û kekê xwe li hev bînî. û bi wî awayî wer hesil dikevine nav hev ew jî li hev tên ku Qudus ji wan re vekirî be kî ji wan bê hecê hecê wan her tiştê wan serbest be û ew jî dagerin û li qeraxê jî Akka Yafa bajarek doyê dijî jî hene ew jî ji wan re bimîne û ê dinê dagerin herin bi wî awayî ew xilas dibe. Vî awayî şerê nav wan xaçiya frengiya û yani ew şerê qeder tayînker xelas dibe melek bêjî yani her gav eger hinek şer û pevçûn hebin jî yani tayînker yani ê di wexta Selahattin de xilas bûne piştî wê Selahattin ku dadgera ya xwe piştî wê edên qêb salekê namîne jî piştî wê dadgera tê Şamê li Şamê Derdikevin diçine nêçîrê û li nêçîrê dadgerin. 87 de Qudus tê stendin. Piştre ev şer û peymanên ku tu behs dikî ew jî çê dibin. Yani muhtemelen salek ya du sal dimîne ya namîne. Belê. Notû de bawer dikim. Notû siya de wefat dike. Notû siya de diçe pêşiya pêşiya heciya û li wir di şerê Ekayê de jî nexweş bûye daîm gelek caran nexweş bûye digo dikete tayê. Belê. Ev ya Selahaddin e. Li Şamê nêzî li ber hema berî ku me dikeve camiya mizgefta Emewiya li wê de milê çepê ye ku meriv ji aliyê vî alî ve diçe. Belê. Belê. Şamê ye niha. Belê Şamê. Dimeşqê yanî ku jê re dibêjin piştî ku Selahattin wefat dike nedî ve. Herî wir piştî wefata wî te dît te behs kir ku yekî bêjin me behsa gava kir me got yanî te behs kir ku dest neda ne ku yanî dijminê xiristiyaniyetê bû yanî ew tu dest neda mesela xiristiyanên mintiqê Ew şerê wî li gel xaçparêza bûn yanî li gel Frenka bû ew dagirker bûn hatibûn wê derê li hemberê wan şerek hebû dixwest ew vegerin malê xwe di vê çarçevê de ewek dinê jî heye min xwendibû tabî gava xaçparêz 90 sal berê hatin Qudus girtin xistin destê xwe Qudus xistibûn destê xwe Dewreka pir bê tolerant bû îja yanî ana gava meriv tarîxa xaçparêza bi taybetî a yekê dixwîne ji her welatên Ewropayê jî Skandînavyayê jî û ji wan welatên din jî yanî însanên ku ji bo ji bo ji bo xelaskirina rizgarkirina Qudusê giş kom dibin û em bêjin bi sefer wê biçin Qudusê ji bo xelas bikin. Lê yanî mesela dîn eqwas Muteasibiyet heye li ser rêya xwe çiqas Yahûdî dibînin Yahûdî jî dikujin. Yahûdiya jî dikujin. Îca gava tên Qudusê ku dixin destê xwe xelas dikin. Yani şerê tabii şerê Müslümana kirine şerê ê ku dijminatiya wan kirine lê ema yani ha gava xelas biye mesela Müslümanê wê derê hemî nekuştine ê hundirê Qudusê. Lê li Qudusê Yahûdî hebûne Heta behsa wê tê kirin ku yan divê eqwas dijminatiya wan kirin ku yan Qudus Yahûdî cîh tune bû têkevinê xwe gişa bi zarok û jin û mêr xwe avêtin sînagogê yanî wekî cîkî pîroz belkî xelas bibin. Dibêjin ew hemî di sînagoga de şewitandin û tînin wê nuxtê ku yanî Qudus ew kesên ku berê ji Qudsê ew Yahûdiyên ku berê reviyan reviyan ê ku nereviyan kes Yahûdî di Qudsê de nehiştin. Nehiştin. Yani xaçparêzan. Îca behsa wê yekê dikin ku gava Selaheddîn hat Qudus rizgar bû te dî bi peymanê te behs kir ku ewan xaçparêza herekê tiştek serane ji bo xwe dan û derketin çûn ew taxê wan vala man malê wan taxê wan ê ku vala man qismek ji wan bang kirin ew Yahûdiyên ku berê reviya bûn xwe xilas kiribûn ji Qudsê û li derve dorê mabûn, ew Yahûdî cardin bi banga Selaheddîn bi îzna wî hatine vegerandin ew anîne cardin Qudsê. Yanî. Cardin ew hatine ê em bêjin yanî ew Yahudiyê ku li Qudsê îro hene bav û kalê yanî bav û kalê wan ew in ku wê çaxê berê qet nemabûn lê hema piştî ku Quds rizgar bû ba wan kirin hatin cardin vegeriyan wî bajarî. Yanî bi vî awa yanî dîn mesela dîn toleransek wî yani mesela Müslümantî, Yahudîtî, em bêjê Xristiyanî ne ne wer dide tevî ku ew dîndarekî gelek dîndar e jî li ser dînê xwe, li ser taeta xwe, li ser wezîfa xwe, berpirsyariyê xwe ne ku yekî ku qîmet nedida dînê xwe, îhtirama dînê dijî girtiye. Dibe qet li mêjek lê neçûye, rojiya xwe jî ti car ew nekiriye, tenê wextê ku nexweş bûye li neçûye, ew jî piştî wî qeza kiriye, li mêjê xwe rojiyê xwe qeza kiriye. Ji wê awe ve yanî bi rastî dîndar bûye jî yanî yekî dîndar dînê xwe jî tatbîq kiriye. Te behsa wefata wî kir, ja piştî wefata wî. Piştî em dûr û dirêj wefata wî ya em vegerî de malbata wî, birayên wî, xwişkî wî. Wefata wî tiştek doyê ew bêjim. Basa camêriya wî bikim. Ya Selahedîn wisa insanekî wisa camêr bû dibê ku di di xizina wî de ti car têra ku zikat li malê wî bikeve çênebûye. Belê. Dibê wextê ku yek jê bixwest bixwestina hebûna ji xwe çiqa dixwest zêdetirî wî dida û wextê ku tunebûna jî weke ku digot weke ku xwedavî ji wan weke ku hêvî ji wan dike jê re misade bikin heta ku çêbû ê ji wan re soz ji wan re ew deyndarê wan e yani deyn weke ku ew deyndarê wan e û ji wan re divê dişand. Divê xeznedarê wî divê gele care mal jê veşartin digotin ji wî wekî hema tiştekî lazimiyeke mezin bibe lazimiyek ecîl çê bibe bilez çê bibe hingê ne bira Ew be destê wa de hebe ku bi wa jî bihisiyana derha digo wah çawa yek dibêje carekê yek yeka alimek hatiye balê Qudsê wext piştî wextê li Qudsê bû rêk û pêk dixe wa piştî vegirtinê wê bi rêk û pêk dixe alimek tê wê derê wî dibîne piştre hew wî dibîne du ro piştize İbnî Şedad dibêje katibê wî Baadîn İbnî Şedad dibê dibê kaya ew merivê te çû kurê dibê ola çû Şamê Çawa çû bê min çû te wî te hişt ku here dibê wala nes hew sekinî şevekê sekinî ku ez ê herim. Dibê wala gere te here wî bîn me ne xizmetek jê re kir, me ne perûyek dayê, me ne hediyak dayê, me ne wî ziyafetek dayê îlla gere tu wî herînî. Dibê ez mecbûr im min telefonê qaziyê Şamê kiriye Mihyedîn gotiye elel ecele tu wî xêra xwe wî bişînî vê derê wer hesil wî dişîne heta wî di sê roja li ba xwe ziyafet dike û malekî pir û sê çar hespa û heywana û bara bi bara mal didê û dibê de here oxir be. Wextê ku miriye dibê hinek dibêjin dînarekî Sûrî yani û hinek dibêjin 36 hinek jî dibêjin yani ew ku dibêje 47 bi rastî İbn Şedad dibêje 48 lê katibê wî dî İmadedîn El Katibê İsfahanî dibe 36 tirê 36 dîrhem di xezîna wî de pere hebû. Belê. Heta ewkê wî jî ji derva wanê wan caw cawfiroşê yani têcirê Şamê Dimeşqê ewan kefenê wî daye bûne kefenê wî û dibê Şam ji xwe hingê wextê ku wefat kiriye hingê rabûye ser piya. Yani çend roja şîna wî hatiye kirin hoqa ku dihate hiskirin. Em bêje bêne ser inca piştî wî. Belê em were ser piştî wî em em ew ê dest pê berê wiha piçekî der û dora wî nas bikin. Mesela birayê wî xwişkî wî birayê wî ê ku hene kî ne meriv kare behsa kê bike çi rol girtine wiha bi kurtî ji kerema xwe re em ji wir dest pê bikin ya tu çi bê çi ji zarokê wî dest pê bikin ya ji birayê wî. Her du tev nav hev de ne. Belê kerem ke. Hinek Hema tu çawa tu çawa ew dikî kerem ke dest pê bike. Ta ê pêşî bikim birayê wî Ji xwe Şahînşah me behs kir di şerê Dimeşqê de Kurên Eyûb yanî ne? Çunkî yanî Şêrko ez bawer dikim kurekî wî tenê hebûye. Şêrko kurê wî Nasreddîn Mihemed Mihemed bûye, yek bûye. Keçeke wî jî hebûye. Kurekî ê ku sax maye, kurekî wî dijî hebûye lê negî zû miriye. Belê. Lê Lê ev ê ku hene ê ê Necmeddîn Eyûb in berê kerem ke. Ê Eyûb pênc kurê wî hebûne, yek jê Şahînşah, Şemsüddewle Şahînşah, yek jê. Ê dû wî jî belkî ev ê mastir be jî Şahinşah û Turanşah hebûye. Ew jî Şemsüddewle Turanşah. Ew jî ê duwemîn bûye yan jî ê yekemîn bûye ji wî Şahinşah yekê yekemîn muhîm e belkî. Dû re jî Selaheddîn e. Dû Selaheddîn re jî Tuxtekîn hebûye. Dû re jî Adil bûye. Yan jî Adil ji Tuxtekîn yek ji wan yekî mastire baş nayê bîra min. Yani baş çavkanî baş nakin kîja ê mezin bûye lê muhtemele Tuxtekîn ê biçûktir bûye. Ev kurê heb xuşkê wî jî hene ne? Di heb xuşkê wî yek jî Zumrut yan jî Sittuşam e. Belê. Yek jî dibê Rabia sahibe Rabia Xatun. Rabia Xatun e. Rabia Rabia bi Hisameddînê kur Laçîn re na Rabia bi Saadeddînê kurê Onur re. Belê. Zewiciye. Piştre Saeddîn ku dimire ew bi bi Muzaffereddîn Kökburiyê kurê Şerf kurê Zeyneddînê xwe yê Erbîlê re zewiciye. Ku te behs kir yanî zavê Selaheddîn e bi vî awayî yanî. Çar mêrê xwişka wî ye. 40 salî li bal dimîne û Sittuşam jî bi bi Hüsameddînê Laçîn re dimîne yekî bi navê Hüsameddînê Laçîn ew jî ku dimire wî dide biraya bi kurapê xwe Nasruddîn Mihemedê Şêr kurê Şêrgo. Şêrgo yek. Ev her du ne. Sittuşam navekî wî dinê Fatîme jî dibêjin bawer dikim. Na Fatîme yeke din be Dibe jî. Belê. Fatîme yeke din e û Sittuşam Edin Fatîme qîza sekî bû qîza Şahinşah bû belkî texmîn dikim qîza Şahinşah bû. Belê. Bîram vêga. Belê birayê wî xuşkê wî ev in. Birayê xuşkê wî ev in. Başe kurê wî Kurê wî 17 kur û keçek bûn. Keça wî Munîse bû, dabû kurê kurê birayê xwe Adil bû, kurê Şêrgo bû, yekî ji wa bû dabû vêga min ji bîr kiriye. Nivîsandî heye lê wextin ez lê binêrim. Belê. Em kurê wî te behsa kurê wî 17 herhalde behs bikî. Hebra yekî dijî birayekî way dijî hebû borî hebû birayekî wî ew jî di şerê ewkê de birîndar wextê ku di cara jî ew suîqest lê dikin yanî bi bextî çin ku wî bikujin me behsa wan nekir ev heşheşî yan jî batin İsmailî haşhaşî ev ewkê wa jî Şêx Senan e li hingê li çiyayê Simaqê dimînin dora Helebê ye. Ew di wextê Ezezê de êrîşî ser dikin hingê dûr de di wî şerî de ew burayê wî birîndar dibe piştre jî bûye birîna xwe dimire. Yani demekî dibin şeş kurê ya. Şeş kurê Eyûb hebûne. Yani şey yani pênc birayê pênc birayê Selahaddin. Pênc birayê Tevlî Selahaddin şeş. Şeş belê. Ji kurê Selahaddin, Selahaddin Eyûb. Ku di wexta wî de ku pê re heta ku Selahaddin Yusuf. Di wextê Ekayê de ew jî xwedî hêza leşkerî û ya ew bûne. Efdal ê mezin ê wa efdal e. Ê dû re jî. Ama ê ku tên bîra te ne şert e te hemiya karibî bijimêrî jî. Ji xwe tev zehf in. Lê ez ê ê ku yanî hikm ketiye destê wan. Belê, belê. Tewab bikim hinekî. Ê pêşî efdal e, ê di dua Ezîz Osman e, ew li Misrê piştî wextê ku wefat dike em wisa bêjin belkî bi temamî ew kitir bibe. Bi carekê em ê bikin. Wextê ku Selahattin wefat dike Dimeşq yan jî Şam û cihê pê ve girêdayî destê Efdalê ku mezintirîn û pêştirîn kurê Selahattîn de ye. Misir di destê kurê wî tabî ew wî berê vî parek parve kiriye di nav wa de. Ewil daye birayê xwe piştre hinek evê der û dor û mora wî gotine vêga te rabî ev birayê te wê tev ji kurê te bistîn tiştekî nadine wan tu baştir e tu vêga tişt dî wa bidî wan û wis hesil bi vî awayî ew jî rabûye ca wisa çêkiriye ji xwe Heleb jî hê dexta wî de dabû Melîk Zahirê Melîk Gazî Zahir û Ezîz Osman jî danîbû ser Misrê û Adil jî kiribû. Em bêjin şêwirmendê wî yan jî çunkî emrê wî biçûçik bû ew kiribû şêwirmendê wî yan jî gerînendeyê wî birêvebirê wî. Belê. Hingê birazî wî hem mesela hema di destê Tiqyedîn tabî şerê piştî şerê Ekayê Tiqyedîn em behsa wî bikin lê çûbû heta Xelatê. Xelatê ne standibû lê belê Melazgirê standibû. Çû Hanê Merefarqînê standibû xistibû destê xwe û ji wir çûbû avîtibû ser Xelatê. Xelatê dora wê pêçabû lê nestandibû. Piştre çûbû ser Melazgirê. Li ser Melazgirê dora wê pêçabû piştre li hev wara li hev kiribû ku em bêjin bêjin heftiya bê em ê teslîmî te bikin. Ew jî du ro di sê ro berî ku wextê wî bê wefat dike li wir nexweşînekê dikeve û hema di cî de dimire. Wextê ku dimire kurê wî Mensûr Mihemed heye kitêba wî jê ye Mîzmarul Hedaiq fi şerhil Heqaiq kitêbek jî nivîsandiye li ser mesela ew jî li ser dewleta Eyûbiya ye. Belê. Ewî ew ew ka bavê xwe diveşêre heta ku roja wî tê, roja ku tê wê ew jî distîne, Melazgirê teslîm digire û piştre dadgere tê. Piştî ku dadgere tê ca tabî piçekî xortayiye, ciwaniye em bêjin nizam çi ye, ew ka diçîne ser Selaheddîn, dibê va bavê min va dera girtiye û gere wê dera tev û Heran û Rihayî ku berê dabû bavê wî Selaheddîn piştî ku piştî ku kurekî Zeyneddîn ê vê Erbîlê ê ku li ser Erbîlê bû Usif miribû rabû wê dabû zavayê xwe Gökpurî Muzafereddîn û inca Urfa û Riha û Sirûc ew destê wî de bin wa jî jê standibû dabû biraziyê xwe Teqyedîn. Teqyedîn piştî ku çûbû wê derê tê li ser Ekayê hingê kişiya bû Farqînê û Hanê wa da jî standibû û çûbû heta Melazgirê jî standibû û li wê derê ku mir hatibû wirê inca jê re gotiye ku divê tu wir jî bidî van tiştê bavê min tev bidî min wisa bi ewekî bi tehdîdwarî gotibû ew jî gotibû kurê xwe re gotibû hezar siwar dabû destî dabû pey gotibû here dersekê bidê. Werhasil ew jî tirse xwe davîje Adil Adil wî Adil axir wî efû dike dibê were ser milkê xwe inca li ser li ser Ekayê li ser Hemayê ew mabû Hemayê û der û dorê wî çend me'erre û nizam Kefertûsa ev destê wî de. Ne hewce em qas ber bi firehî ew bikin. Em karin gelo behs bikin piştî wefata Selaheddîn yanî ew şaxên ew ya jî emîrên ê naskirî yanî wek mesela emîr birayên wî hene kurê birayê wî hene evê ku wek Melik Eşref û Melik Kamil û hinê dinê hene welê hema li gor ew ê yanî ne şert e tu hemiya bijimêrî lê evê ku roleka wan a em bêjin diyar hebe çunki wextê me jî yanî 10 deqê me tu rastî bêjî maye. Zehf çiqas maye? 10 deqe maye li gor hesaba yanî belkî hindiktir jî mabe em karin belkî piçekî zêdetir bikin lê em wiha hindikî wiha wer tu navê wan û ciyê wan rola wan wiha bi kurtî bidî ê baş be. Baş ne ez xwe min ê jî va bigotina me mesela li ser Helebê kurê Melîk Zahir e li ser Hemayê kurê Tiqyedîn zarwê Tiqyedîn in li ser li ser Be'lebekê zarwê Ferruxşan e Emced û ew in li ser ya dike Himsê zarwê Şêrgon e. Belê. û li ser Melik Adil zarwê wî jî hene û ew jî hene piştre yani piştre. Adil ê Adil Şewbek û piştre piştî ku ew ji kurê Teqyedîn distîne hingê ew didê. Urf Rihayê û Urfayê wa dera dide Teqyedîn heta Farqînê jî dide dide Teqyedîn dide Adil ku ew jî hingê kurê xwe Şahabedîn datîne ser wan. Piştre Adil ku inca li Misrê wextê ku Osman dimire, Osmanê kurê Selahedîn dimire, Ezîz Osman hingê kurê neviyê wî tê serê, neviyê wî jî yekî sê çar salî ye, werhasil Adil dest datîne ser wirê. Piştre cezar wê birayê xwe berdide hev ji aliyekî ve wan berdide hev ji aliyekî ve şaşiyên mesela Fadil hebûne ku ew wan wan ewkê bavê xwe wan serdar û mîrekê bavê xwe tev derdixe ji ba xwe. Hingê qaziyê hingê wezîrê xwe birayê İbn Kesîr Diyadîn İbn Esîr datîne ew jî dibê. Û ev tev ê kevn in va derxe ji xwe re hinekî nû bigire bi wî awayî ew wan derdixe ew jî tevlê diçin diçine Misirê Osman inca hingê Osman geş dikin dibêje haydê Ezîz Osman haydê em herine ser Dimeşqê û ew der hewqa dewleteke cihekî mezin e û hewqa nizam çawa ye gere tu jê bistînî kî li wir be ew der mezin e bi wî awayî wa berdidin hev di sê cara ew şer dikin Zahir jî dikeve nav wan tabî lê Zahir zêde ewk nabe Adil zêde pêl ewk Zahir naxe ji ber ku Zahir zavê wî ye ewil qîza wî Xaziye Xaziye li barê ye piştre dayfe ku ew dimire. Belê em wana zêde em ew nekin em karibin herin ew ê Bawer dikim hinek mîrên Kurdistanê yanî em bêjin gelek li ba li balê hene evên meriv kare gelo hineka behsa wan bike yanî navê wan bike masî û mîrê kê derê bûne bi çi awayî her çendî ne merivê wan bijî hinek ji wan merivê hev in jî bawer dikim kî hene di bîra te de ên mayî. Ez min digot besa alimê wa jî bikim. Mesela ne wek nav bide em derbas bi çunkî ew bêjim. Di wextê Selahattin de mîr mîrê mezin Seyfettin Meştûbê Hekarî me behs kiribû. Belê. Qutbeddîn Xusro İbnî Telîlê Hezbanî me behs kiribû. Mîr Hisamettin Ebulhîcayê Hezbanî yê Semîn jê re digotin yê qelew ew hebû. Mîr Mücellayê Hekarî hebû ji malbata Hekariya ew jî. Feqe Îsayê Hekarî me behs kir, Seyfetîn Yezgeş yan jî Yazguç ê Esedî hebû, ew jî serdarekî Esediya bû. Zahireddîn Îbnî Belengerî ew hebû. Ezedîn Mûsik Îbnî kurê Çekoyê Kurdê Selahî hebû. Mîr Xweştirînê Hekarî û kurê wî Hisametîn Îbnî Xweştirîn hebû. Duware Mîr Emadidînê kurê Seyfetîn ew hebû. Seyfettin Meştûb kurê wî Îmadedîn ew serpêhatêke wî hebû carekê dixwastir zarwê Adil bide ber hev heta ku Eşref wî xiste hepsê. Belê em hinekî ji werin ser alima. Ev mîrek li bal bûn ji alima jî bi rastî. Tu bixwazî navê wan bi taybetî bêjî. Navê wan ez ê bidim Mihyedîn Îbnî Zekiyedîn hebû ew ê ku xutba Qudsê ewil xutba li Qudsê xwend ew bû. Şêx Şêxê Kurdan Şêx Ebdurrehman hebû, navê wisa Şêxê Kurdan bû. Şerafettîn Îbnî Ebû Esrûn hebû, malbata Esrûniyan elimne pir ji we derketine bav û kal û kal tev wisa ilmê de pêşketîne tev xizmeta Eyûbiya de bûne. Îsayê Hekarî ji xwe me behs kir ew eynî demê de alim bû jî fiqihnas bû jî hê Qazî Eskerê Şêrgo bû. Diyaeddînê kurê Yehyayê Şehrezorî hebû. Qazî Bahaeddîn Îbnî Şeddad ji xwe me behsa wî kir ew katibê wî bû. Qazî Fazil hebû, Ebdurrehmanê Kenanî ew xelqeyê Kenanê alî Îskenderiyê bû lê çûbû alî Îskenderiyê Kenana Ew kê bû Filistînê bû lê çûbû alê Îskenderiyê. Wekî din Sadredîn Îbnî Dirbas, Ebdulmelîk ew jî ew zar wî temam alimê mala Eyûbiya bûn tam destê wî de. Û Îmadedîn Îsmaîlê Mêhranî hebû ku qaziyê Qahîreyê bû. Îmad El Katibê Îsfahanî me behsa wî kir. Diyaetîn Nesrullah kurê Mihemedê Nesrê Cizîrî hebû. Belê. Û Ezedîn Ebû Hesen Elî Îbnî Mihemed Îbnî Esîr ew jî mala Îbnî Esîr ew jî. Belê yanî gelek belkî karin bê jimartin. Mamoste wer bi taybetî em dixwazin hene. Belê. Bi taybetî piçekî jî jinên hinek xatûnên xanedaniya Eyûbiyan hene gelek here meheqeq hene tu niha zanî hineka bijimêre û hinek ji wan hene bi taybetî wa pêş derketin melîketî kirine emîrî kirine yani alimtî mesela xwe medrese ava kirine xwedî li wan derketine ka anha nîşan nedin piştre ku me got bira bê nîşandan em ê behs bikin gava hat ser wê derê yani çendeka behs bikî û hinekî ew ê pêşketî wiha piçekî rola wan ji kerema xwe re mimkun e gelo. Ê me basa ew kî kir me basa yê xwe Selhedîn Rabîe û Zumridê kir. Me basa la dayfeyê kir ku qîza Adil bû li ba Zahir bû piştre wextê kurê wê Ezîz piştre Ezîz jî Selaheddînê Dayfe ne dayfe. Dayfe Selaheddînê Qîza wê îdare dikir heta dereng jî Selaheddîn Yani bûka Selaheddîn bû dayfe ne bûka wê keça birê wî bû. Keça birê wî bû û. Qîza kurê wî bû û ku heta dereng jî li ba heta neviyê xwe jî hikimdariya wê wê îdare dikir. Piştî Heleb îdare dikir ne ew Heleb û vê paşiyê kurê Misir û Qudus û tev kete destê Selahaddîn Yûsifê duyemîn. Belê. Ew li Şamê mesela medresa Muazzemiye heye ku behsê kirin bawer dikim ew Muazzem Îsayê kurê Adil vêga sê piştî ew kê sê kurê Adil hebûn Eşref û Kamil û û Îsa ev her sê welatê Adil nav hev de parê vekirin xeyn ji ew hed ku li xelatê Qesta min tişkî din e ew li Şamê medreseyeke ye ku bawer dikim sitî sitî sitir Şam. Sitî Şam daye avakirin medreseyeka mezin e. Yani Şamiyel Kubra, Şamiyel Kubra ya jî medresa Muazzemiye. Bawer dikim yani gelek mesela yani ser esasê mezhebî û ew yani medreseyeka nav û deng daye bawer dikim hê anha jî li Şamê Ewa wê heye yanî ew avayî û mîmariya wê behsa mîmariya wê tê kirin û yanî wê daye çêkirin û yanî ew ê wê hatina wê ewa wê giş ji kîsê wê bîye û weqf daye çêkirin û behsa tiştê wiha tên kirin bawer dikim. Ew ya ew ya Tişamê ye ya Rabîa heye li wê derê heta gora birayê xwe jî tê de çêkiriye ya Turenşah ku li ewkê wefat wê derê. Ew dayfe hebû, Ezra hebû, Ezra keça ew kê. Rabîe jî gotine medresa El Sahîbe. He, medresa wî jî heye. Belê. Ezra heye yek jî ew jî ew kiriye. Ew jî dayfe te behsa wê dikir ji kerema xwe re piçekî jî tu karî wer we mere xasî dibîne yanî ew xatûneka gelek jêhatî bûye. Pir jêhatî bûye û stratejîst bî jî. Karibûye heta ku wextê ku em bêjin rewşa kurê wê piçekî teng bû di wextê nêzî Moxola de filan xwestiye bi alîkariya Selçûqiya ew key key Belê. Çiye keyekî wan hebû navê Key Kawus. Key Xusrew hene Key Qubad heye belkî belkî Key Qubad be. Eladîn Key Qubad be belkî. Eladîn Key Qubad pê re xwest îtîfaq çêke ji bî xatirê ku wextê ku bê alîkarî bike û me gelek Eladîn Keyqubat tê bira bê bîra te wê mexe bê bîra te Melik Eşref xwa xwe da wî û xwa wî ji xwe re girtibû. Erê. Îja xwa wî xwa Melik Eşref a ku li ba Eladîn Keyqubat du zarokê wê hebû li Tirkiye ana mesela ew fîlmê ser ser Selçûqiya ser ew ê tê kirin Behsa Saededdîn Köpek tê kirin ew wezîrekî gelek meşhûr bûye ê piştî Elaeddîn tabî. Piştî ku Elaeddîn Keyqubat tê kuştin xanima wî yanî xwa Melik Eşrefê Eyûbî Xatûn Adîle Xatûn yanî navê esasî nayê zanîn lê ji bo ku qîza qîza Melik Adil e Adîle Xatûn tê naskirin û xanima Elaedîn Keykuba de du heb zarokê wê jî hene yanî hem wê dikujin zarokê wê jî ana baş nayê bîra min ama sirgûn dikin tiştekî ew dikin gelek zilm ew Saadetîn Köpek gelek zilmê li wan dike gelek behsa wê xatûna Eyûbî tê kirin. Belê. Belê erê dayfe min em got weke heta mirina xwe jî tev hikm destê wê de bû û bi xêra wê jî kurê xwe jî ji wan kurê xwe ew jî ji wan ji Selçûqiya zewicandibû. Belê. Başe ev ev dayfe xatûn ne ew e ku di tarîxa Kurda de ew e ku te wergerandibû. Te dî kî bû nayê bîra min gava dixwaze hicûmê bîne ser wî planekî bi wî awayî lê çê dike mektûbekê bi ew ê bi zanebûn dixe ew ê weka ku yanî merivên wî qumandarên wî lê xayîn derketibin yanî wî dixe gumanekê ku ew sultanê Selçûxî wan qumandarê xwe gişa mecbûr dibe wan dikuje. Ev gelo. Wextê davîne ser Rihayê, ser Heranê. Baş ev ne dayfe xatûn e. Ne dayfe ye çawa? Belê. Yani bi awayî wer dike ku yani pêla planekî çê dikin, mektûbekê dişînin û bi dizî yani bi awakî didin girtin ku digîje destê Melikê Selçûqî, Sultanê Selçûqî gava dixwîne ew dibî aha yani wekî ku yani kumandarên wî emîrê wî pê re xayîn derketibin. Weke ku ewan ji tu baştir zanî ew ê mesela çi wergeran dê. Ji Selahattîn re şandibe ku va em hatine em ê em ê ji te re digirin ne ku ji ji wî re digirin ha. Mektûbek bi sexte nivîsandiye bûye awayî yani. Mektûbekê bûye awayî ku o yek jî giştandiye wî wisa bûye awayî ku weke jê re hatiye ew jî. Wî pê wî jî merivekî wî jî zeft kiriye mektûb Xwedê giravî. Daye zeftkirin û gotiye va hal û mesela wisa mîrekê te wela tev te re xayînin û wa gihîştine. Eger hûn her wê derê bistînî jî wê bidin wan belê. Ji ber wê vedikişe radibe ser û radibe ew der jî dîsa jê re dimîne. Rastî yani heta îca qumandanê xwe kişa dikuje ne gelekê wan dikuje û piştre îca pê dihese poşman dibe. Hinek direvin têne balê hinek jî dikuje belê. Piştre îca poşman dibe heta wekî nexweşiyeka ew pê re çêdibe yanî ku bi çi awayî bi fêleka çi awayî gumaneka çawa xerab pê re hat çêkirin û qumandanê xwe çawa bûye awayî ê gelek jêhatî û ê ku nêzî wî pêbawer wî bi xwe çawa da kuştin. Yani poşmaniyek û gunehkariyeke gelek mezin tê de peyda dibe. Ew nêzîk evê gelek dawiyê bû salê 200 navbera 45 50 de bû. Belê. Piştî hingê ji xwe te dî Moxul hat newa dera û Moxul anca êdî teva li hev 2060 de heta Silhedînê di dua heta 60 xwe li ber wa girt û xelat jî di 50 80 de ji hêla Moxula ve hate desteserkirin. Şeceretül Dur heye. Ew jî gelek balkêş yani bi xwe ne Eyyûbiye ama yani eslê xwe. Tam heye. Basa tam Koleyek yana. He? Ew jî koleyeke ji vanê Tirkman e. Memlûke yani. Memlûke û ew pêre dizewice. Çerkez ya jî Tirkman e, belê. Tirkman e bawer ke. Belê. Ew piştî ku ew jî pir jê hatiye û heta wextê ku ew jî dibe weke me berê jî behs kir nahêle kes pê behse mêrê şeş piştî şeş meha Salih Necmetîn dimire jî dîsa ew tiştê di wext ew hinkê jî di şerê ser Dimyatê de bûne xaçî hatine li Dimyatê ku Dimyatê jî vegirtine di wê demê de hinkê karisme Şeceretül Durre. Belê di hingê de ew wisa nahêle pê bihsîne û şer de domandin heta ku Toranşahê kurheliyê xwe ji ew tîne ji Heskîfê tîne û dixe hemberî şer heta ku ew ka jî dişkênin heta ku xaçiya dûr de dişkênin û bi wî awayî lê belê piştre ji ber ku Toranşah ew çavkarî hinek wisa dibe ji ber ku Toranşah guh nade wê û wan memlûkê ku berê memlûkê bavê wî ne guh nade wan dixwaze wan bavî je ê xwe ku ji Heskîfê bi xwe re aniye bêtir ew dide wan qîmet dide wan û kar bi wan dide kirin ev jî li wa dibe înad û lê jî dibe înad bi wî awayî wer hesir te dî Toranşah dine kuştin û piştre Aybek dest datîne ser û wextê me maye em dûn. Yani ev Şeceretül bi wî awa yani Ji Salih Necmeddin Eyüp Sultanê Dawî yani li Misrê ê Dawî ê Eyyûbiyane. Ew dimire je müdetekê ew ji bo kurê xwe îdare dike lê piştre je desthilat dikeve destê Memlûkiyan ew jî ku te behs kir navê wî je bû re. Sê meha dike feqet ne Eyyûbî qebûl dikin Eyyûbî alê Dimeşqê û Şamê ê wê derê ê Cizîrê û ne jî xeber çî ne xelîfe dibe gere tu qebûl nekî ku yeke jin çawa bibe mezina İslamê û nizam çê û wisa tijî derketineke mezin çê dibe ji ber wê jî ew mecbûr dibe inca bi Aybekê Memlûk re dizewce. Ku dizewce inca Eyyûb jî radibe Memlûkî Aybek jî radibe bi qîza Rehîmê Lülü Bedreddîn Lülü re dizewce ku qîza wî re dizewce ev jî radibe wî dide kuştin piştî sê sala qîma wê ne wî dide kuştin û bi wî awayî jî hin bi hin ca dewleta Misrê dikeve dest ewil datîne serê kurekî kure zarwên Necmeddîn ê ku piçûk in wan ji bo ku xatirê Eyyûbî zav ew nekin wan datîne ser hukm û axir paşî zora Selaheddîn dibin û hingê temamê Şamê û ev hema û nizam çi tev ketine destê Selaheddînê di dûwa kurê dayfe. Belê. Kurê Adil yani. Belê. Di bîra te de wiha hene berhemê eserê wanî wiha ew çi gelek bajarên muhîm yê dinya İslamê ketin destê wan ewan îdare kirin û gelek medrese û camî û rê û pir û ew çêkirine. Nizam wextê te wextê me pir teng maye ama yani wiha tenê wek nav bê bîra te tu behs bikî. Karim hinek ciya bêjim. Hinek ciya ji kema welê bi kurtî. Mesela li Exlatê dibêjin eserê wan heb heb yani te heb tev piştî ew kak nemaye lê esas li wir hebûne li Melazgirê hebûne li Xoyê hebûne Xoy jî ketiye destê wan heta Xoyê yani Azerbaycan û Nexçîvan û ev tev di wextakî de ketiye destê Melîk Eşref û Eyûbiya heta wextê ku tên ewkê digirin jî tam ta tam ta te behsa wê kir ku bêje tam ta hinek jî dibêjin Gurciya Xatûn ku belkî hinek dibêjin qîza wê ye. Tam me ji bîra kir me sê gotina bawer dikim ke yeka eslê wê bapîrên wê Kurd in. Piştre bûne Xristiyan belê li Ermenistanê Ermenyayê piştre li cem Gurciya û xanedaneke yani meşhûr e. Qîza Îvanê Mexzedîlî ye. Belê. Zekar Zekariye Mexzedîlî. Ew Îvan û birakê wî heye Zekeriya bawer dikim yani li cem kralîça Gurcistanê yani eweka wana gelek bilind heye hem fermandeyê eskerî ê herî bilind in hem jî di dîwanê de yani xanedanî ye çimkî yani çimkî ciyê wan jî hene ew welatê û herêmên ku ew îdare dikin jî hene lê hema li merkeza yani dewleta Gurcî desthilatê wan ê mezin jî hene. Ew jî tên wextekî dixwazin ehlatê exlatê zeft bikin bawer ew dikin û piştre ew Eyûbî li he yani li wê derê qedera wan digihîje hev. Mesela ew ku de xwarzim çi ye Celaledîn Xwarizmşah. Celaledîn belê. Xwarizmî Mengburdî yan jî ku dibêjin di hingê de ew jî bela xwe li wir dixe û li wir dixe di wir de ew Eyûbiya digihîjine hev ji dijî Xwarizmşah. Celaledîn digihîjine hev heta ku te dî paşî Celaledîn tê li Farqînê tê kuştin. Yani ew di şerekî de ji xwe Tamta qîza Îvan e, Îvanê ku me behs kir, dixwaze exlatê bistîne êsîr dikeve, piştre li hev dikin, wê çaxê Melik Ewhed ê Eyûbî li wê dê ye. Şertek ji wan jî bi Tamta re bizewce, ew şert tîn cî ema piştî sê meha Melik Ewhed wefat dike, Melik Eşref yani exlat dibe didin Melik Eşref û Tamta jî bi Melik Eşref re îja dizewce dibe melike lê tabii pişt re îja ew der cîkî dûr e dewra Moxoliya hatiye û Moxolî û Xarizmî berî wan ji ber Moxoliya direvin tên Azerbaycanê û Ermenistanê wan dera pişte tên alî xelatê li wê derê tabî gava xelatê digirin meselenê dûr û dirêj hene tantayî ji zulmek lê tê tecawuz tê kirin pê re ew ê Xarezmî pê re dizewce piştre îja Moxolî zora Xarezmiya dibin cardin îja ew hicûmî xelatê dikin û xelatê digirin îja tantayê digirin wekî êsîr yani dibin heta paytexta Moxoliya Qerequrumê. Merkeza wan. Piştî demekê car piştî 5-6 salan vedigere û dibe melîka xelatê. Hingê menşûr didinê ku xelat û ew tev jê re be. Ew jî tê inca Şahabedîn Xazî dixwaze ku pê re bizewce ew ê xelatê bidê. Wê xelatê bidê ma hingê Farqîn û xelat tev dibine ê wî. Ew jî ew wehesil ew naçe inca ew tê Farqînê pê re dizewce û diçe ser xelatê. Mesela wê wisa ye. Ew kê wa jî ev kela Kela Misrê yanî ya Qahîreyê ku vêga heye û Sûra dora Qahîreyê ew berhemeke wayî mezin e. Li Şamê gelek berhemê wa hene. Li Paşa hêdî hêdî ha belê. Li alê Rihayê, li Rihayê, li Heranê, li wa dera hinek eserê wan gelek hene. Belê. Li Xelatê dibêjin hene lê vêga vê dawiyê di wextê Moxola de tev kirine erd ti der nemaye. Ji xelata eslî di wextê Moxol de giş hat xelakirin. Îro xelata ku heye piştî hîn piştî di wextê Yavuz de pişt re yanî car de ji nû ve hat xelatek hatiye avakirin ku tu es yanî tu pêwendiya wê bi xelata berê ve tune ye yanî ew xelata berê wekî kavil çûye ye. Hemû hatiye xelakirin. Kavil maye. Belê belê. Û wekî dijî ji xwe li her derî bi rastî çûne kur jî berhem hiştine çi lê giranî pir dane medreseya. Belê. Alima hez kirine. Yani meriv dibîne li Qahîrê, li Şamê, li Helebê. Li her gelek yani kele hene, medrese hene, mizgeftê mezin hene. Li Rihayê. Mizgefta li Rihayê tev. Lê bêtir her yekê ji wan Hemayê. Selahaddîn dibe hem bi xwe daye kirin hem jî bi Tiqyedîn jî daîm diçû kê derê digot gere medreseyekê çêkî yan jî camiyekê çêkî, camiyekê medreseyekê çêkî. Li her derê wan ew kene. Li Şamê wan Şamê. Belê. Ew eslê yanî koka xanedaniyê. Bawer dikim bi hatina Moxola dawî lê tê ama hinek şaxê wê piştre dewam dikin. Yani hinek şaxê wê mesela em bêjin Şam û Qahîre belkî ew der ji destê wan tê stendin ama bi hatina Moxola piştre yên şaxê wan dest pê dikin heta salên vê dawiyê. Ji kerema xwe tu karibî eger behsa wan jî bikî û em hêdî hêdî bigirin yanî. Ba piştî ku te dî xelat dikeve destê Moxola distînin, Farqîn tê destê wan, temamê Kurdistanê dikeve destê wan, bi zor distînin û bi wêran dikin. Û piştre yani xelat wan dera 1250 û 80 50 û 70 50 û siya wa dera de tev dest diguherînin. Werhasil herî dawî Heleb û Heleb dimîne. Tên Moxolî tên Şamê û hingê ew Şam û Hema û nizam çi û temam hingê ketine destê ji xwe evê din mirine kes ji wa zêde nemaye hebê ku mane jî di bin mahiyeta Selaheddînê di dûwa de ne kurê Zahir kurê Deyfe. Li wir de wextê ku Misir jî diçe dikeve destê 53 de Misir 51 de Misir jî diçe dikeve destê destê Aybek û Memlûka Memlûkiyan êdî dimîne Selaheddînê di dua û Heleb û derû dorê wê. Piştî ku inca Moxolî salê şêzdî de tên careke nê tên careke nê çite Bexdayê xira dikin careke nê werhasil ew ku dixwaze bira bê ba min. Selaheddînê di dua. Ewil name ji hev re dişîne Hulago jê re dişîne ew wî tehdîd dike ev jî radibe eynî bersîva wî dide û eynî bersîvê wî tehdîd dike ew jî dibêje tu mêrî were wer hesil piştî ku diçile wê derê ew xwe da alî diçe alê nêzî hidûdê hingê dixwaze ji memlûk bêne alî wî bi hev re şerê wa bikin xuya ew jî dereng dimînin yan jî baş naxwazin dilê wan naxwaze ka çawa ye bi wî awayî ew diçe ew kî diçe dawî dawî diçe ba ba Hulagu alê hingê ne qurmê lê çi wextê ku ciyê nêzî alê Farisê wa dirave ciyekî li wir diçe balê dibê baş e qebûl dike her sozî ji pê re dide dibê ez ê te bişînim û tu waliyê min î ser temamê em bêjin desthilata dime Şamê bî. Şamê û Sûrî wa dera û tam di wê navê de hêzeke wî ya ketxudaye ketquba qubaye yekî ji wî diçe şerê ku here diçe ku here ser Misrê Memlûkiya Memlûkî jî ew ciyeke eynî Calût jê re dibêjin yanî ew di wir de wextê ku tarîxê de dibêjin Dawûd di wê derê de Calût şikandibû û di wir de mezinatiya wan wî xelqê Calûtî rakiribû û ya Yahudiya Cihûya li wir danîbû. Li ser wê kaniyê ew şerekî dikin di wir de ew kê wî tê ew qumandanê wî dişkê. Ku li wir qumandanê wî dişkê xeber jê re tê piştre li ciyekî din jî ê wî dijî li ciyekî din dişkê ku dişkê hema derhal dibê Baş e mamoste. Ji Selhetîn aciz be wî jî dikuje tenê ew ku dimîne piştî hingê li ê Hemayê ev ev pêşiyê Ebul Fîda ew ê ku tarîx li ser nivîsandiye ew heta salê 1300 350 jî dimînin ew li wa dera lê belê weke belkî ciyek doyê dijî vanê zar wê leviyê wan weke li kerekê wan keleyê piçûçik dimînin. Heskîfê hene ê Hesenkêfê ê Hesenkêfê vê paşê ê Hesenkêfê yani heya 1514 jî mesele ketine şer li hemberî Sefewiyan di sedsala yani heya sedsala 16 jî em bêjin melik melikê wan navî wî min ji bîra kir herî dawî me nivîsandiye jî lê yani ew jî yek ji wan melikan e Melik Xelîl belê Melik Xelîl heta vê dayê jî yani ew ew şaxê wan li Hesenkêfê Heskîfê ew jî maye. Heskîfe sêr dikeve destê wan wexta kî şax Heskîfê sêr dikeve destê wan û heta Erzen jî demek dikeve destê wan paşî bi wara xayîntî yani dikeve destê wan bi wa ve girê didin. Yani beşê wan ê Kurdistanê û ew ê nêzî Kurdistanê em dibînin yani gelek hinek jê heta sedsala 16 dawiya yani destpêka sedsala 16 wan jî dimeşe bi vî awayî rolek bi vî awayî lîstine û gelek tiştê wan ê yani di warê ilim de di warê mîmarî de di warê avahî de belê gelek alimê wan û berhemê gelek hêja li ser tarîxî û ser evê dinê hene. Ewana ji xwe ewna wextê me yanî hema yanî gelek jê derbas dibe. Yanî saet û 50 deqeya me çêbûye. Em hêdî hêdî ew bikin. Herî dawî me nimûneyek me gotibû em ji diravên wan nîşan bidin rismê me hebûn. Em wê jî hema welê nîşan bidin. Evana tabî ê dewrên cuda ne. Diravên Eyûbiyan mîrên Eyûbiyan welê nimûne gelek gelek ew hene yanî çünkü yanî împaratoriyeka xanedaniyeka gelek berfireh û mezin bû û roleka yanî di warê îqtisadî de û di warê jiyanê de jiyana civakî de roleka wan gelek mezin hebû dewlemendiyeka wan a gelek mezin hebû helbet tevayî tevayî nêzî 84 85 sal bi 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 heybet û bi hukm û huner desthilatdarî kirine ji bilî van sal vanên em bêjin ê hemayê ku heta ku heta 150 ji qediya ji bilî ê Hesenkeyfê Eskîfê û ê Sêrtê û Erzenê û heta ku gihîştine wa dera jî heta evê evê me ew ke tu bêje Şêrwanê ew ê Şêrwanê jî ew jî berdewama wan ê Heskîfê ne dibêjin heta dereng jî hebûn. Ew mîrê Şêrwanê ew ewan inca weke mîrîtiya hingê doman ne ne tabî ne weke desthilata wanî ya berê. Belê mamoste em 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 ew bikin em li hev girêdin û û eger pirs tune bin em dawî li bernameya xwe bînin. Wala baş. Gotinê xwe yî dawî tişkerema xwe re bêjî em ê binêrin ku pirs hebin hebin tune bin em ê Wala gotina dawî ev e min got yanî weke ku dibêjim ev ê Hemayê mane, ev ê Hesenkeyfê mane, ev ê te got heta ev ê ensaba vanê Şêrwanî kitêbeke waye ew jî dibêjin neseba mîrekê Şêrwan. Ew bi xwe jî li wê dirê ne û meriv kare bisa bêje yanî ev malbateke Kurd ku ji nêzî 84 sala tam moleke mezin li tarîxa dinyayê ya Îslamê mora xwe lê xistiye û bi her awayî heta dawiyê jî gelek cara belkî ew kê wa hebin lê her cawayî jî bi qencî û başî û bi mirovatî û bi mirovhizî û bi pêşketin desthilata xwe domandine û bi rastî jî divê meriv wan ji bîr neke û her û daîm jî di bîra Kurda û serbilindiya Kurdan e û nexasim Selahettîn ku weke mervê hezarî yê dehemîn hatiye hilbijartin û ev ê dijî peyrewê wî ne. Pirsek hebû em ya belkî ew jî wek gotina dayî mere kare ser xeber de. Eger rejî ji kêrema xwe pûyê pirsê car dibê Mehmet Dört Yama behs kir dibê gor cenabê we ji bo çi dewleta Eyûbiyan zêde berdewam nekiriye. Şikestina miletê Kurd mere dikare di hilweşîna dewleta Eyûbiyan girê de gelo yanî çima zêde dewam nekiriye mere yanî ji wê rojê pê ve eceba şikestina wan zêde dewam nekirina wan heta îro tesîr kiriye gelo li Kurda ku bi ser nakevin. Yani tesîreke wê yani nedewamkirina wa yani bi ya min ez ez wisa texmîna xwe dibêjim û li gorî ku min li ser lê kola ye sedemê herî mezin ew Moxolî bûne hatina Moxoliya bûye. Eger ku Moxolî nehatina û wisa nekirina Selahettînê di dua karibû yani ew hêza wî hebû ku karibû hera careke dinê Misrê paşve ji Memlûkiya bistîne û li ser wê jî dixebitî lê guhekî wî jî daîm li ser Moxoliya bû çunkî ku dihatin heta Rihayê wa dira tev girtibûn ya heta Bexdayê tev kirine erd û ewk ji ber û gelek gelek jî hinek di binî de Mesela di kitêbeke ewkê de min do dît dibê di heb mîrekê mezin vanê ku ê Selahettînê di dua ku nehiştine Selahettîn tam ji dil şer bike û hêza xwe bide hev ew bûne ku çûne wextê ku çûne bi qumandarê Hulago re xeber dane hêza wî pir mezin kiriye gotiye bi sedhezaran in weke qûman e meriv nikare bi wan wî wisa tirsandine ku nikaribûye li ber wa rabe û wekî din jî ev temamê cihên din jî bi rastî jî yanî Moxola ne tenê ya wan çiqa hêzê hinkê hebûne temama rakiriye piştî wan jî meriv kare bêje mesela. Van Tîmûr mesela Tîmûr tesîreke mezin kiriye ku piştî wan careke dinê Kurd bi hev ve nehatine, bi xwe ve nehatine. Çunkî gelek Ew sebebinî dinê, belê, belê tarîxê sebebê dijî hene. Yani demê ku ne hewce em dê zêde dûr ev Lê mesela ku ka tesîra Kurda piştre nebûne ez bawerim hatina van hêzê ku em dibêjin çi ew bin û çi evê ew Moxolî bûne li aliyekî bû gihîştine Tirka Misilman bûn bûne Kurd û gihîştine Tirka û bûyê awayî dîsa hukm kirin. Belê. Yani dewletên wê demê yani qirnê navîn jî taybetmendiyek wan hebû pir dirêj nedikişandin. Yani piştî ku dihatin em bêjin zarok û em bêjin pismam û evê dinê ku diketin navê li wan dihatin parêkirin deverê îdarekirinê ew ê dubendî û ew jî diketin navbera wan bi vê menê di nav Eyûbiya de jî ev tiştê wiha û zarokên Eyûbiya Tabii ew jî çêbûne lê lê weka ku cenabê te jî behs kir yanî mesela herî giran ew e ku Moxolî wê dewrê hatin yanî Îran xistin destê xwe li alî jêr Bexda xistin destê xwe Bexda giş talûmar kirin yani Selçûqî û Atabegên wê wextê Xarezmî em têk şikandin yanî ewek giran dan Ermeniya û em bêje hatin Selçûqiyên Romê em bêje di bin ewa wan de di şerê li hemberî wan de hilweşiyan. Yani heta mere Moxoliya kare û beşê wanî ku di ser Xazarê re di ser Rûsyayê re derbas bûn çûn heta alî Macaristana îro. Çûn gelek dever xistin destê xwe. Yani ew eweke taybetiye di wan sedsalan de ku yani êrîşên Moxoliya yani ji alîkî de di ser Rûsyayê re heta Macaristanê û Polonyayê Awusturyayê wan dera ji alîkî de jî di binî re ku beşê wan ji ê bakur re ê ku dihate ser Kurdistanê digotin Êlxanî. Ewan jî yanî ew çi dewlet û civakên ew hebûn bajarê ku hebûn hemî texrîb kirin û desthilatê wan tê hilweşandin û gelê wan çav bizdan li hemiya ne ku Kurda tenê Eyûbiyan tenê li civakên din û Kurdê dinê jî bi vî awayî yanî gelek desthilat hilweşandin yanî. Belê ger ne belkî ger ne ji em bêjin de calûtê de ew ê dûr de şaşiyekê Bexoliya ew ê dûr de têk çû eger ku ew neçûne heta Misrê jî nedisekinî vê destê wan. Belê belê. Baş e em mamoste bawer dikim em karin dawî li civîna xwe ya îro bînin. Spas ji bo te gelek ku tu amade bûyî di vê civînê de bi rastî min gelek hez dikir ku em bi wiha bi xurdekarî bi hinekî bi firehî jiyana wan eslê wan çi kirine ji ku hatine çûne ku em behs bikin. Ev jî me vê minasebetê behs kir spasî gelek bo te ku yani tu gelek hay ji wan mesela henî heyî û gelek xebatên te di vî warî de hene ku çavkaniyên pêbawer te li ser wan xebat kiriye û wergerandiye ji zimanê erebî bo kurdî û lêkolîn û xebat jî hene. Spas ji bo te. Ez jî spas dikim ji bo we û ji bo temaşevan û guhdara te. Belê. Û şeva me teva bimîne xweş. Şeva te jî xweş. Temaşevanê hêja bi vî awayê em gihîştin dawiya bernameya xwe ya îşev. Spas ji bo we. Heta bernameyeka din bimînin di xêr û xweşiyê de. Çawa.